Silav û rêz, hevalê têjayî hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava. Hêvîdarê min hemî baş bin, hêvîdarê min baş bin. Dubare silav û rêz. Pişket min birayet min temen layfê me sê çar cihab ek car belavet bît. Sê çar cihab ek car belavet bît. www.tevdapress.com wêrê belavet bît û li peycê Tevda Press û li Instagramê jî ser navê min belavet bît. Herçend Instagramê min niye, mumkin e bînerê kêm bîtin. Wêrê jî vet bît û li vêrê jî. Yani sê çar ciha ek car tête belavekirinê. Ek car sê çar ciheka tête belavekirinê. Hêvîdarên babetê me şêrkin, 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 şêrkin. Ka Kerejder. Silav û rêz, silav û rêz. Hêvîdar bin hemî baş bin. Xîşket min birayet min. Dubare hatîne dîwana hewa. Wek hîn dizanin ger mirov karekê baş pêşkeş ket hazirî pê divêt û dem pê divêt. Lewma em carna texîr dibîn ji ber ku me dem pê divêt ku em karê xwe baştir lê bikin da bişên pêşkeşî hewa kin. Hevalê te ji hevalê te beraz dubare silav û rêz. Şêrkin babetê me şêrkin ev pexşel sê çar ciha ek dem da ev layfa tête pexişkirinê ne bes defem tenê li websayta înternetê ya Tevdê Press û li peycê Tevda Press û Instagramê çend Instagrama min ev ek du roj ev vekirî zora lawaz ji ber ku Instagrama min a berê nûke hak kir çeteya me yekadiya vekirî û ez ê bi taxim ez bat kem êkê pêş min tewî da. Ev du roj me vekirî ez bat kem kes hevalîniya min hêjta wa negirtiye. Bûyîm wek taqîkirineke tu wêrê da dubare em hez kein em bêjin ku dê ev layfet me gelek ca têne belavekirinê Tevda Press, websayta înternetê, YouTubeê û li def min. Yani sê çar ciha ek ca têne belavekirinê. Eger jimara bînera kêm bît ew ku bîneret me nûke dabeş dibin. Lê bi giştî bînerên vîdeoyet me, layfet me wekî caran e her bînerekê mezin e her çend e şerekî mezin ê digel me tête kirinê. Şilayê vê desthilatê ve ku xelkê bitirsînin ku nehêlin xelk bête layfet me da, nehêlin share kin, nehêlin comment kin, nehêlin like kin. Lê ew nizanin ku ew vî karî zêdetir va layfa teşwîq dikin. Yani dikene mereqek bo xelkê ku bihên berê xwe bidin. Ji ber ku em ê rastiyekê dibêjin. Nimûneka heyl Sînê dîwarek ava kiribû. Dîwarekê gelekî ben sorisîn dibêjin. Dîwarê Sînê ava kiribû da xwe biparêzin û Sîn wekî zîndanekê lê kiribû. Veca eva jî Kurdistan yan devera zer wekî zîndanekê ya lê kirî, dîwarekê tirsê ava kirî. Bes eger em berê xwe dêne mêjûya Sînê û dîwarê Sînê ew dîwarê hindê mezin ava kirî sê cara şiyan çinet nav Sînê de dergehê wî dîwarî re çûn. Yani dergeha re çûn kewate wî dîwarî çi fayde Sînê neda. Dergeha da ev ê dî hatin û çûne jûr ve. Ez jî dibêjime vê desthilatê hîn çend dîwarê tirsê ber xelkê ava kin û danin û xelkê bitirsînin û hereşa lê bikin. Em dê dergehê hewa dahîne jûr ve, pencerê hewa dahîne jûr ve. Ew tiştê me divê dê em bikin, ew tiştê me divê em bizanîn dê zanîn û ew tiştê me divê jî dê bêjin dê rastiyê tewa eşkera kirin û dê berdewam bîn ser va rastiya. Hevalê têja hevalê berêz babetê me ev şeva terora siyasî ev çend babetê dî ez hez dikim li vêre kesekê dibêne Hakim Ebdurrezaq Goran, Hakim Ebdurrezaq Goran hakimê Cinhê ye, hakimê Cinhê ye. Ez vêre dibêjime hakimê te gelek soz dabûne me, te peywendiyê bi me kirîn ku tu harîkar bî, weswesa diyare te direw li me kirin, te direw li me kirin, te ew harîkarî nekir. Eger tu înkara va peywendiya bikey, tu çê bêjî ez ê amade me va peywendiya jî belav vekim. Hakim Ebdurrezaq Goran hakimê Cinhê peywendî bi min kiribûn û wesa xwe tîna derve ku em ê li gel çalakvana, em ê li gel hewa bes tirseka li ser me û tirseka mezin a li gel me li me dikin û zexta li ser me û ya ji me pê çêbî dê harîkarî hewa keyin. Paşî direw li me kir belkû çi harîkarî nekir hindek tiştên xirab jî beraber me kirin. Ew nivîsîn û ew peywendiyê te li gel min kirî hemî helgirtîne. Eger ya pê TV bî tu tu bêjî direwa werîne ez çê belav vekim. Hevalê hêja, hevalê berêz dubare silav, silav bawa hemiya babetê me şêr kin hewesa em dê ev şeve li ser koronayê avîn û. Îlaca koronê ewa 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 xestexanê deverazer înaye derve û çêkirî û belavekirî. Li hemî cîhanê li hemî alemê bi hezaraha profesor û xebîr û zanayet tenduristî yê kom bine serek eve nêzîkî 7-8 heyve neşayne îlacê koronayê peyda kin lê jêr hikûmet û memleketa Barzan îlacê dîtî û difiroşin. Gelê Kurd me pêdivî bi naftê nîne êdî em naftê firoşîn. Bila Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî ew liqahê wa dîtî yê koronayê bila bînin dê li cîhanê hemî te firotinê ew ew ahîn dûyîkê difiroşin û xelkê pê dikujin. Dihêne ser hindê jî vî babetê her wesa babetê grûpê kanê paşkeftê me grûpê mamostayên dûyîkê dihêne ser wê jî. Em dê dest pê keyn babetê xwe yê êkê terora siyasî terora siyasî li devera Behdînan em dê dest pê keyn helbet dûba yanî hemî digiring in lê êk duek ji wan derxme bi xwe zor digiring in. Em dê bikehêne babetê êkê babetê êkê bêjne wî navê wî kesî Fezil Sîteyî Fezil Sîteyî Fezil Sîteyî gencekê devera rêkan bû, gencekê zîrek bû, gencekê xweştivî bû di nav xelkê devera rêkan da. Kesekê çavnetirs bû, yaxî bû, rexnegir bû. Ev zulm û zoriya li wê deverê li Kurdistanê bi giştî tê tekirinê zor dij rawestiya û gelek cara taxiftin nav genca da rolekê gelekê mezin hebû. Rolekê gelekê mezin hebû. Ev bû metirsek bi wê deselatê gelek cara Fazil yê gazî kiriye asayîşê wê gazek kiriye navça partî û hereşe û tehdîd û axiftinê gel kirîn lê Fazil Sîteyî qet peşîman nebiye û qet serê xwe bi wan neçemandiye û yê berdewam bê ser kar û xebatê xwe. Ji ber ku guherîna wê civakê û têgihandina genca û nêzîkbûna wê gel genca bi erkekê xwe yê zanî û erkekê niştîmanê zanî û pêtivî biye ku ew vî karê biket û vê xebatê biket ji ber ku bawerî pendê hebû divê guherînek bê tekinê û ev guherîne dixwazî ku mirov qurbanê bo bide. Lewma Fazil Sîteyî qet guhdariya wan nekiriye û guhdariya hereşê wan jî nekiriye. Lewma bûye metirsî. Fazil Sîteyî bi dehan car yê gazî kiriye asayîşê û gelek cara jî gazî kiriye asayîşa Amêdiyê. Her tiştê li gel gotî pare, wezîfe, tiştê wî divêt. Bes dest ji va tişta berdet. Ewî qebîl nekiriye yê gotî ez ê li rastiyê digerim. Armanca min ku ez li rastiyê bigerim û rastî bihête diyarkirinê. Ne ku em dirav li xelkê xwe bikin. Lama dibînîn gefê wan roj bi rojê zêde dibin bû cara dîmayîkê ku Fazil gazî kiriye asayîşê kesek çît wî bi wasite wî berdet navê wî Ebdirehman Sarkî bû. Ebdirehman Sarkî çît tedaxulê diket û dibêjî tê vê cara jî bikene xatira min û berden ber ku gelek cara girtî ez belkî gel tavim û belkî qenaetê pê dibînim ku milkeçê îrade û biryarên mala Barzan bîtin. Kak Ebdirehman Sarkî Fazil Sîteyî berdet û dibêjî tê eva cara dîmahîkê ye em em tu neqlê jê azad kirî bes bawer bike careka dî kes teşê te azad ket û dê te kujin. Inca tu yê bi keyfa xwe biryar biryara destê te da Fazil Sîteyî dibêjî tê ev rêka min girtî ez naberdem eger jiyana xwe jî ez danime ser. Parastin heyamekê dî dîvçît çend heyvekê dî dîvçît û her dibît ku Fazil yê berdewam e li ser vî karî rojekê ji roja biryarê den û kemînekê bû datinin. Taban berpirsê wê kemînê jî dê bêjin ka navê wî çi ye kemînê datin asayîş in. Rojekê ji roja Fazil Sîteyî li gel Teymez Sîteyî ke êkê her yê menteqa wa ye biryar din ku biçine geliya rêkan û çilî bikin çilî bibirin bo keprêt xwe bînin bo keprêt xwe. Fazil Sîteyî li gel Teymez Sîteyî çine geliya rêkan da çilî bibirin li ser kaniya mala gundê Sîda li ser kaniya mala gundê Sîda ev mefreza asayîşê seyterekê datnît wek kemînekê datnît yan seytere ye yên tabaa Fazil ya kirî ku dê kî be muhîm li wê rê tirumbêla we rawestînin gel taxvin dê kî veçin kî venaçin piştî dibênê herin ew tirumbêla wan 40 metre heta 50 metre ji we dîr dikevîtin û remiyê lê dikin remiyê lê dikin. Fazil tê de tête şehîdkirinê, Fazil tê de tête şehîdkirinê û li wê rê ew mefreza taban wasa hizira kirî ku Teymez jî hate kuştinê. Vê qudreta qadir, qudreta Rebbê me çi lê nehatiye û nehate şehîdkirinê. Li wê rê ew mefreze vedikêşîte ve û direvîtin vedikêştin vedikêştin û li dîv dengê remiyê dîv dengê wê remiyê wa telqa li gundî kesek heye dibêne Şikrî pêbelxî tête ser cihê rûdanê tête ser cihê rûdanê û dibînît ku Fazilê kuştî û gelê dîta wê çi mesele çi mesele nîne dibêjinê hal û qezî eva bû mefreza asayîşê bû ewan em ê di rawestandîn û em ê çûn 45 metreka remiyan me kirî û yê çûn û filan kes û filan kes û filan kes bûn. Taban ev mefreza asayîşê zivirî te nav fişêla zê û dikete diayet bêjtê PKK kemîneka veday û Fazil û Teymez yê dikuştîn û yê birîndar in û muhîm vê diayetê dikin û xelk dîfra çît û têt û muhîm bîrin ku Fazil tenê hatiye şehîdkirinê. Berpirsê vê mefreza asayîşê gelê Rêkaniya, gelê xelkê Deşta Zeyên hemî zanin berpirsê vê mefrezê navê wî Hemîd Spîrî Nêrweyî, Hemîd Spîrî Nêrweyî bû berpirsê vê mefrezê û ew bû yekemîn kes ku gule berdayne Fazilî û Fazil şehîd kirî. Yekemîn kes ku agir rebî kirî li Fazilî berpirsê mefreza asayîşê bû bi navê Hemîd Spîrî Nêrweyî bû. Helbet vê re ev e tawaneka geleka mezin e ji ber ku kesekê yaxî kesekê ku nerazî bi vê desthilatê çend cara digirin û eşkence didin û tînin û dibine hereşa lê dikin û dîmayîkê bi vî rengî li ser cadekê îxtiyar dikin û dikujin ev e bi navê teror, ev e bi navê îrhab, ev e DAIŞ jî dikin. Yani ev çi ferqa vî karî û karê DAIŞ nîne. Ji ber ku ev e bêyî mehkeme, bêyî ku yani alemê azad e li Kurdistanê şert nîne hemî partî, şert nîne hemî destê xwe li sîkê xwe bidin bo Mesûd Barzanî. Alema azad e û navê hizba Mesûd Barzanî jî Partî Demokratî Kurdistan e, peke demokratîk bîtin pa alema xwe rewî azad e. Elmuhîm vêre kesekê dî ez bêne Şikrî Sêteyî ke biramakê Fazilî ye, çîte dev partî û li wêrê wisa diyar ev Şikrî musawemekê gel partî diket û hinde para we digît bixwe û têtin bêjtin me mişkile safî kir û bes ya ez zanim mirovê tu yê dirisê Fazilî û kur jê tên du kur jê tên heta nûke Partî bi tawanbar dibînin û vî kesî Hemîd Spîrî jî bi tawanbar dibînin û dibêjin rojek bihêt an dê deyne dadgahê an em dê xîna xwe ji destê xwe vekin. Ev e babetê Fazil Fazil bû ku çawa hatiye şehîdkirinê. Babetê di wê dênûke em çîne hevalê têje hevalê berêz lê çîne ser Sebah Muhyedîn Pêndrûyî Mizûrî. Sebah Muhyedîn Pêndrûyî Mizîrî. Sebah Pêndrûyî Sebah Muhyedîn Pêndrûyî Mizîrî Taban ev heyva 8 2002 yê hatiye şehîdkirin Sebah. Ev e Pêndrûyî ye, Barzanî ye. Ev e ji malbatek bîne li Îranê bîne gel Mesûdî wa Mela Mistefa wî wa bîne to her gel bîne û kesê nêzîkê to bîne muxlisê to jî bîne. Muxlisê to jî bîne. Taban piştî întîfazê têne ve û ev Sebahe bavê wî jî her pişmerge ye û çîte kulliya eskerî ewil spîlkî li wê rê Mesûd Barzanî biryarê det ku 100 gencê Barzanî 100 gencê Barzanî ev ê zîrek ev ê werzişvan ev ê eskerî ev ê serûçavê te ciwan ev ê her masfateka ka ya baş def wa genca ye daxwaz ket 100 gencê Barzaniya yê ku mêjûya wan jî ya baş bîtin gel bine malê min 100 genca bînin da bikene heresên taybet yê Mesûd Barzanî ji ber ku car be car her çend sala carekê digorî tinek emir dikevin nex dikene cihê dî salê dî tîne cihê wan 100 sale digorin ev sebahe jî kulliya eskeriya xelas kirî spîkî û kesekê zîrek bûye cantil bûye 20 salî bûye yê werzişvan bûye yê keşxe û ciwan bûye ew jî tête hilbijardin ku bibîte heresê taybet serereş gel Mesûd Barzanî. Gel Mesûd Barzanî wekî wan 100 gencê diyê Barzanî. Evêt ku wan extiyar kirî. Taban rojekê 2000 heyva 8 2002 il Rêzan dibêjin Sebahî yê xwe avêtiye avê û yê xendiqî di avê de. Sebahî xwe avêtiye avê û yê di avê de xendiqî. Yani xwe derê. Sebahî yê xwe avêtiye avê û di avê de xendiqî taban kesekî xwe bixî te avê badê bi jinik ve xwe avêtiye, pêla ve xwe avêtiye. Yani eve vêre sehbet vî şiklê bere xwe dê. Çin tîne derve û gazî dikene malbata wan li Rêzan, li Rêzan ez ê nika jî bêjim li gundê Salûka, bin gundê Salûka, li bin gundê Salûka li wê rê elesasê xwe avêtiye avê wê xendiqî û tên mirovê te tên û partî tên û ev cemaeta hemî tên malbata Sebahî divên termê xwe bene gundî û li wê rê bişûn û mene tibbil edlî muhîm ku dê çi lê ken da bi merasîmê ewî diyê ve pê biçin yê di veşartinê li wê rê bira wî Se'd ketê cihê werîskê li hefka wî. Cihê werîskê li hefka wî dikete hewar dibêje birayê min di avê de nexendiqiye belku birayê min hatiye xendiqandin li wê rê denge deng vede Partî Wecî û Wecîh û Sîdat her du yê li wêrê di wê deqê de çiku wa biryar dabû hema her dê li vêre li rêzan veşêrîn. Nabene gundî. Bîte qerebalixa wan binê wî radikin û şeqekê jî Wecîh lê didet û xebera dibê tê û elesas tu yê dînî te aşxûnî ne xendiqandina çê muhîm biryarê den vêrê veşêrin. Birayê tu yê dî babê ya dibêjin nexêr em li vêre naveşêrîn dê beyne gundî veşêrîn. Vêre dibîte kêşe û kişmekşe hêve tîne hêve bibe. Wecîh û Sîdat israrê dikin ku dê wî li vêre veşêrin û anûke jî dê veşêrin. Ne dibene gundî ne dibene çi erdê didî. Ew jî li wêrê heybetî dibin eve çi biryar e ji ber çi. Muhîm wêrê dibene erdekî şûn û her di wê gavê de di wê çend saeta ku de bin ax kin û vedişêrin. Piştî wê çi çêbûye? Boçî ev kabira hatiye xendiqandin polîsî boçî havêtiye di avê de û îdiayê dikin ku wê di avê de xendiqî. Elbet vê re hindek serçawa dest me ketin. Serçawa gelekê nêzîk wê digirin. Çawa min gotî Ne hewce ye hîn lifê min men'e kin, ne hewce hîn bêne xelkê layk û komênta nelêden, ne hewce hîn bêne xelkê neçine pêş, ez ê dergehê tewe de hatî me ji wir ve. Ev zanyarê dest min kevtîn bêjin Sebah Mecîd Pêndrûyî Mizîrî peywendiyeka eşqê peywendiyeka eşqê gel kiçeka malbatê hebû. Peywendiyeka eşqê gel kiçeka malbatê hebû. Piştî pê zanîn bêje kanê ew elaqe te gihiştiye kîrê û çi kiriye em wê nizanîn. Peywendiya hebî piştî ew eşkeraya peywendiyê ew peywendî eşkera bî biryarê den sebahî dixendiqîne polîsî piştî hingî cilik ve tawêlên avê de dibêjin yê xendiqî. Eve êk belge ku bi destê me ketî cihê wayê nêzîk ev di nav xwe de û xala dîtir ji her wesa namekê di nav tiştê sebahî de tête dîtînê nameka evîndariyê bû kesekî ya verê kirî bû kiçekê ji malbata mala Barzan navê wê jî li def min bi hurmeten bi wê kiçê em wî navî bela ve nakin û em nabêjîn em nabêjîn navê kiçê çi ye. Eşkî kiçê dikir çi peydwendî digel hebû. Helbet heresek, xulamek nabîtin xwe nêzîkî kiçê dibire malê biket. Yani ev me du belge tê ku ev peywendiya çêbî û komeka kesê diyê nêzîk jî vê sohbetê zanin. Ji malbata Mesûd Barzanî jî vê zanin. Ava bo me hatiye kirinê ji nav mala we bo me hatiye kirinê ev sohbet e. Peywendiya bû ez navê kiçê jî dizanim, ez navê nabêjim hurmeten bi wê û namek jî ya peyda bî di nav tiştê wî de ku peywendiya kirî û ev hemî îzbatat in ku evî kurî heş kişeka wat kir û wê kiçê jî heş wî dikir vîca karê ew peywendî geştiye çi derece û çi kiriye û çi nekiriye ez wê nizanim bes sera vê peywendiyê tê tekuştin. Berê xwe dê cemaet. Vêre xaleka geleka girîng ez vabêjim. Serdeşt Osmanê rojnamevan, Serdeşt Osmanê rojnamevan xeyalek bi xwe lê da û namek nivîsî eger ez zavayê Mesûd Barzanî bim û hevlingê Nêçîrvan Barzanî bim dê ez çi kem. Tiştekî xeyalî bi xwe tiştek nivîsî û belave kir. Sera wê xeyalê, sera wê xewnê Serdeşt Osman teror kir. Sera xewnê ha. Xwe eve ne xewn bûye, ev heqîqetek bûye û heresê wa bûye û gencek bûye, bab û bapîrê tu jî xizmeta wê binemala wê kirî, bes bo nîne hej piçeka binemalê ket. Ber ku ew miletê diyê Barzan bi xulamê xwe dibînin, bi ebdê xwe dibînin. Lewma sebahî teror dikin, dikujin. Berê xwe de nerît û tebîeta vê aîlê. Her kiçeka cane li Kurdistanê bibînin dilê wan biçîtê dê bo xwe înin û dê meher kin. Bes çênabî ta kiçê xwe bidene kesekî. Ji hemî eşîretê Kurdistanê tînin. Kiçê serok eşîra, kiçê xelkê dî, kiçê ciwan. Yê ji hemî erda înin. Bes çênabîtin ew kiçê xwe bidene êkî. Yanî ez vê tênagehim. Bo te heq heye tu biçî kiçê te alemê bînî wek jin yan hejê bikeyî. Bo çi xelkî ew heq dîne. Ku bêjne min yanî çi ferqa hewa û xelkî dî heye. Ev e çi mesele ye? Ev e bo hîn dikene. Di bexda wan şêxê tu wan bi bexda bide mala wan heyekî 4-5 jinê tên. Heyeka li erdekî îdayî. Bes tu berê xwe de kiçê tu wan gelek carê pîr bît mala te xwe da. Ji ber ku kesê mistewayet nav malê de nebûye ku şî biket ya maye bê mêr ya bûye qeyre û ya mirî û ya çûyî. Yanî bi wan çê dibît bes bi xelkê dî çê nabîtin. Lêca me gelek dîfçûn kir ka ev e çi mesele ka kê înayne ji malê ta kesê neyne. Teb'an ez li berê hemîşka behsê Amêdiyê bikim. Balek wayê li Amêdiyê ev e 60 sal e her kiçeka xwe ya can hindbînî ew ê mala Barzan hatin bir. 4-5 jikê xwe dayîn ew kiçê xwe dayîn ew jî pêkirî. Her def wan dê fexrê ben. Wallah em xizmet Barzanî ne me ew Barzaniya xizmatiya heyî. Ez jî dibêjim a wellahî ew xizmatî ne ew kiçê xwe cane dayîn ew ku dê hûn bêjin ku kurekî hewa êka Barzanî nebît. Ka bêjin em ka êkê Barzanî kiça xwe dabî te kurekê te kurekî hewa hewa şeş heftekê dayînê. Ji ne bes Amêdiya, Doskiya, Mizîriya hemiya. Eşîret îne li Kurdistanê kiçê xwe nedabine Barzaniya. Bes tehedayê dike eva evan eşîreta êk kiça Barzanî bi xwe nabît. Êk axayê Behnîniya şabîtin kiçeka ji mala Barzanî bît. Nîne. Yani ew mesela Sebahî Barzanî jî bû. Heresê wa jî bû. Ez çê nabîtin. Defwan eve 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 bive ye bive. Eva qedexe ye qet çê nabîtin. Ev gencê wisa ciwan Sebah Muhyeddîn bi cilik ve xendiqand. Taban îdam kir û piştî hingî xendiqand. Taban wêrê ser mixberê careke dubare keme nuqtê. Birayê wî navê Selaha gelek xwe nerazî dike. Heta hewar bit birayê min birayê min tavê da nexendiqiye. Ev e polîsê xendiqî dikete hewar ew bû wezîr şeqekî lê zed. Piştî veşartina wî li rêzan xwe û nehêla bibene pêndirû mixbera pêndirû veşêrin. Piştî wê peyvekê jî ev sabah her tavî. Rojekê ji roja li Diyane 28 telqa li sabahê den. Rojekê li Diyane 28 telqa li sabahê den. Çi bû taxaft. Li got birê min tavê dane xendiqiye û ayê kuştî. Berê xwe bidê exlaqê wan, berê xwe de, berê xwe de, berê xwe de rewiştê wan. Ez navê kişê nabêjim. Rêza bo hey bes ev cerîmeka mezin e kirî. Mesûd Barzanî berê xwe de keş ber xilas nabî. Ebeden, ebeden. Ev jî ser babetê Sabah Muhyeddîn Pêdrûyê Mizîrî. Hevalê hêja, hevalê berêz. Şêrkin, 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 şêrkin. Em dê heyne ser babetê yekgirtûya, yekgirtû. Yekgirtû İslamî 6/12/2005. 6/12/2005 dema çar baregayên. Yekgirtûyê sotîn. Boçî sotin, ji ber çê sotin, kî bûn beşdar, kî bûn şehîd, kî bûn qurbanî, netîce geşte kîrê, kî siza da, kê pare wergirtin. Ev hemî babet in em dê nûke bi hewa behs kin. Taban hilbijartinên Iraqê çêbûbûn, wî demî ji bo cara yekê bû, partî û yekêtî xwe kiribû yek lîst ku bi yek lîst daxil bin û her kesê neyête li gel lîsta me ew xaîn e û dijminê me ye û bi ereba şo diket û li ser va babeta gelek taxiftin. Bi rastî gelek taxiftin li ser va babeta û li wê rê Yekgirtû biryar da ku li gel Yekêtî Partî lîstekê daxil nebî ber ku ew jî hizbeka serbixwe ye û hizbeka mucaz e li Kurdistanê û tenê pişte hilbijartina. Tenê pişte hilbijartina û pêtivî naketin ez gel Yekêtî Partî biçim. Vê re partî û Yekêtî bi taybetî partî gelek givaştin kire ser wan, gelek ew kirin ku ew jî digel wan de bêne. Ewa gotî birayê min me Kurda 55 kursî kete. Em bêne li gel wan neyêne gel hewa de her ew 55 kursî bînin. Hîn jî hene hilbijartinê em jî me êk bi xwe bir, me pênc birin, me şeş birin. Jimare her 55. En muhîm vêra partiya me car nedaye. Partiya nediya kes çi kursîka betaba ew êkêtî bi tenê bin da ew mensibê di Bexda bes bi va hedo hizba bimînin da bes mesûl û berpirsiyarê te diziyan Bexda bikin û kesê ha jê nebîtin. Nebêtin êk hizbeka wekî Yekgirtû an kesekê dî an hêve hêve bihêtin beşdar bîtin întîxabata bihête Bexda de. Eva netîca gelek zext Yekgirtû kir. Vêca zanî ku Yekgirtû qebîl nakete bi lîsta wan daxil bî dê lîsteka serbixwe bi xwe çêket û gul Yekgirtû gotî li Bexda jî we'd bît em şewa kurttir bîn we'd bît helwestê me gel helwesta hewa bîtin û em dê li Bexdayê ku dikîn bes endazeyê ku em şev kursî kom bên me jî em hez kirin bizanî hecmê me di nav xelkê de çend e û heqê wa ye. Muhîm ev tişta qebîl nekir û makîna partî ya texrîbê dest pê kir û diaya dijî Yekgirtî wa kirin ev e ereb in, ev ê bo ereba dikin, ev e jinet ereban e û ev e mêret ereban e û ev e xalet ereban e. Welhasil tu hîn zanin çandî ne. Wextê êk tavê tu dê bêne tu caşê malikî û tu caşê filan kesî tu caş dinyayê xelet kene caş û xaîn û keş wan caştir û xaîntir nîne. Mêjûya we de. Tiştekî gelekî mezin bi serê girtû ne. Zexteka geleka mezin serê Yekgirtû kir. Xelk di nav cadê de pev da pan da ku dijî Yekgirtûyê bavin. Yekgirtûyê gotê çi roj te xwe gelan ev tiştê hîn bikin neyê dirist e. Hilbijardin in. Belkî em çi kursîka nebeyn, belkî em çapên yeka jî bibeyn. Ev anî dikin newa dirist e. Elmuhîm ew qebîl nebûn ku Yekgirtû serbixwe bihête lîsta hilbijartinê de. Ew bû biryarê den ku baregayê Yekgirtû li Behdîna Hemîçkê bisojin û Êkêtî jî li Silêmaniyê we bike heman tişt. Taban piştî ew li Behdîna sotî Êkêtiyê ev tişt nekir, cêbecê nekir ji ber ku rewşa devera Silêmaniyê ne wekî ya Dûkê ye. Nekir û partî li ser vê noqtê jî gel çekê Êkêtiya têk çûbû te hewa bû jî ev tişt nekir. Elmuhîm qebîl nekir. Qebîl nekir Êkêtî bes partî kir. Taban partî jî jûreka emeliyata dana. Jûreka emeliyata dana wî demî mihafizê Dihûkê Ebdilezîz Teyîb bû ez bawer dikim. Belê wî demî Ebdilezîz Teyîb bû yek demî parêzgarê Dihûkê û her wesa jî berpirsê parastina Behdînan jî ev Elî Derase bû, ev Elî Korona ye, Elî Teter e, Elî Meter e navê wî çi ye. Ew berpirsê parastinê bû, berpirsê liqê jî Qadir Qepax bû. Qadir Qepax berpirsê liqê bû. Jûreka emeliyata li Dihûkê dana. Jûreka emeliyata li Dihûkê dana ka dê çawa hêrişê kene ser baregayên Yekgirtû û şikûya Yekgirtû bişkên û simeta wa bişkên û zarbekî lê bidin û baregayê te bisojên û hindek kadrê te wa yê pêşkeftî jî bikujin û bihara pêtir ji kadrê te wa jî bikene zîndanê ve. Ev kadrê te wa yê ewî dî neberden heta ku hilbijartin xilas bît da ku çi kursîka ew neben û bişên vî rengî zarbekî li Yekgirtû bidin. Teb'en wek me gotî îlamê ragihandinê hingî Facebook nebû eger da xirabtir lê hêt bi ragihandinê û bi her şêwazekî bi her şêwazekî hemle mezin kir ser wan hemle mezin kir ser wan bi yekgirtî û îhsas pê ku dê van roja hên hicûmê kene xelk yanî zanî zanyarî bû çin ku wê dê hicûmê kene ser wan û dê meqeretê wan tiştekî kem bije ku dê çi ken wan nedizanî. Daxwaza hîmayê kir ji Ebdulezîz Teybî daxwaza çûna dev Ebdulezîz Teybî gotê me polîs divên bên hîmaya baregahê me bikin. Ebdulezîzî gotî gele baş e em dê hîmaya hewa keyn. Belê Nêçîrvan Ehmed mihafiz bû belê Nêçîrvan Ehmed mihafiz bû. Nêçîrvan Ehmed bibûne Nêçîrvan Ehmed mihafiz bû. Nêçîrvan Ehmedî gotê temam em dê hîmayê bi hava danîn te çende yekgirtû ji her meqerekê xwe de çar pênc heresê xwe hebûn û museleh bûn û sîlehê wan jî yê murexes bû yanî îcaze pê hebû. Ebdulezîz Teyîb erê bura welleh ez bes deqekê. Mihafizî mihafizî li vêre mihafizî li vêre mihafizî li vêre komeka polîsa virê kir dewrûberê baregayên Yekgirtû li her çar pênc ciheka bes gotê ew heresê tewe divê çekê xwe bide nef me bes dê çek destê me de gotin hindî gotê çekê me yê îcaze kiriye yê wisa ye yê wisa ye gotê nexêr em qebîl nakin bes dê polîsî çek vebît çekê wan yê wan heresa jê wergirt çekê wan heresa jê wergirt helbet vêre jî wan hedefek pê hebû da çek baregaya wan da nemînîtin da çek baregaya wan da nemînîtin û joreka emeliyata danabû joreka emeliyata danabû ew joriya pêkhatî bû ji Qadir Qeçaxî, Hidrî Nêrweyî, Şêx Ehmed ew ê digotê Şêx Ehmo ev ê dijî teror ew ê hatiye kuştin. Ev li xurfa xurfa emeliyata Umer Ureyî, Behcet Avdel, Qadir Qaçax, Teymûr Teymûr, Abdullah, birayê Lîwa Salarî û berpirsê Yekîtiya Lawan li Duhokê û Perwîn Ebdulezîz Yekîtiya Qutabiya Duhokê û Azad Koçer berpirsê Rêxistina Yekîtiya Lawan yanî Perwîn Ebdulezîz ya Yekîtiya Qutabiya bû Lawan bû Elî Teterî wextî yê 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 parastinê bû. Jûreka emeliyata Duhokê dane ka dê çawa şên hêrişekê ne ser va baregaya û dê çawa hindek nefer û qiyadiyet wan dê teror keyn. Wek me gotî navê wan Qadir Qaçax, Şêx Ehmo, Emer Urey, Behcet Avdel, Teymûr Teymûr Ebdullah, Perwîn Ebdulezîz, Azad Koçer û Elî Teter û berpirsê Yekîtiya û Lawan û Qutabiya û ev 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 rêxrawet wan. Ev hemî kirine jûreka emeliyata planek darişt û xelk hazir kirin û gencê xwe hazir kirin û Yekîtiya Qutabiya Lawan rolekê gelekê mezin tê de hebû. Taybetî Perwîn Ebdulezîz ya Yekîtiya Qutabiyan û ev ê berpirsê Yekîtiya Lawên Duhokê jî. Evan rolekê gelekî xirab tê de hebû. Gelek heta ev gencê xwe partî înan û pare danê û tişt danê û ev dijî Kurdan e û heta dîmayiyê. Ev ê jûra emeliyata bû û saet sifir jî dana bû ke 6:12 hêrişî kenê li Berdereş, Akrê, Duhokê, Zaxo. Pêk ve hêrişî dikene baregayê Yekgirtû. Taban xelk kom kire ber deregayê baregayê tu ez ê li ser Duhokê axivim ser baregayê Duhokê û bi qerebalix û xelk hat bû û axiftin digotin hîn Ereb in hîn ne Kurd in alaya Kurdistanê danin û heta dîmayekî her axiftineka kirê digotê li wêrê Ewî dît jûra û berpirsê berpirsê Mişîr Ehmed berpirsê melbendî bû, endamê mekteb siyasî bû, jûr ve bû. Telefonet mihafizî dikirin, telefonet gelek ciha dikirin. Kes neta dîmayîkê kesek çîte def navê Macid Seyid Salih qaymeqamê Duhokê bû. Macid Seyid Salih çîte baregayê Wabel Duhokê û dibêjite dibêjite Mişîr Ehmedî te çi rêk nemayne hewa çi rêk nemayne dê xwe teslîmî mekin dê hewa beyn. Û dê xelk hêne di baregayê hewe de û em neşên xelkê zirqên vêca bisojin çi bikin dê wekin. Muşîr dibêjitê nexêr em vê tiştî qebîl nakeyn ji ber ku baregayê me ser çi esas em bi we xalî keyn û ew keyn. Muhîm Macid Seyid Salih dibêjitê hîn bi keyfa xwe ne. Ev ez ê çûm û nê bi keyfa xwe ne ev xelk dê te hewa. Em neşên xelkê zirqên. Ê gotê xwe hîn hikûmet in tu qaymeqamî ev çawa çêdibî dibêjitin ev e. Muhîm ew derdikevîtin xelk hêdî hêdî hicûmê dikenê muşîrê ew dizanin ku dê ji destê we derkevîtin. Biryarê didin ku dergehê piştê derkevin û biçin pirevin. Wextê li dergehê piştê muşîrê ew derdikevin da biçin li wê rê ev ev ê ev ê navê wî çi ye ev ê ev ê ev ê Şêx Ehmed Şêx Ehmed e Şêx Ehmû ye şena vê ev ê dije terorê gel hindeka li wê rê kemînê bi we datin gel hinde xelkê û ji dikene wê rê li wê rê remiyê jî lê dikin li wê rê sê çar derqet nav çavê min şîrî dikevin û li wê rê şehîd bîtin. Wê rê şehîd bît û hindekê dijî birîndar bin. Tamen êkê dijî tête kuştinê li wê rê ne bes muşîr tête kuştinê belku kesekê dijî tête kuştinê navê wî Ismet Ehmed Bendî ye. Ismet Ehmed Bendî ew jî li wê rê tête şehîdkirinê. Hemî endamê diyetiye girtû nêzîkî 50-60 kesa baregayê ve bin hemiya digirin û dibene zîndanê. Hemiya digirin dibene zîndanê ew xelk hemî di roj de taf meqerê tu da tiştê tu sojî agirî berdetê 21 torbelê tu jî disojin. Her tiştê tu meqerî ve agirî berdetê. Bere xwe de eqlê ta partî. Taban ew kesê beşdar jî ew ê jora emeliyata serpereştî dikir û ew kesê di virêkî vîdyo bi dehan vîdyoyê teyne û agirê berdayê û hemî kewa dirêt wan e jî hemî kewa dirêt me'rûfên partî ne dihûkê. Bere xwe de vê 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 kiryara çepela pîs beraber hizbeka mucaz tu li Kurdistanê bikey. Tenanet ku milkecî te nebiye nehatiye lîsta te de bo hilbijardina. Çawa ew ê berî nûke me gotî ku gazî dikire wê rêkanî û nedibû nedibû partî îna kuşt heman tişt li va hizba jî dikin. Heman tişt li va hizba jî dikin dê kuştin. Taban eyne roj da eyne roj da hücum kire eyne saet hücum kire baregaya we li Zaxo û li ber Dereş û Akrê li Zaxo jî du kes li wê rê şehîd kirin. Êk Mela Şefîq Reşîd Kêsteyî Taban ev Mela Şefîq Reşîd Kêsteyî însanekî pêşmerge bû, însanekî şoreşgêr bû, hemî jiyana xwe pêşmergatiyê birî, zîndanî bû, gelek tişt bû. Ev Mela Şefîq Zûrê cesûr bû, însanekî cesûr bû. Çûbû ser wanî û sîngê xwe vekiribû. Ev ez vê re neçine meqerê, werin me bikujin. Dê bû çine meqerê agirî bedin, hewa çi ji me divêt. Li wê rê nakene nemerdî û bêwijdanane segekî lê didin li wê rê wî dikujin, wî şehîd dikin. Mela Şefîq Reşîdî şehîd kir û her wisa jî kesek bi navê Ebdirehman Hirûrî li wê rê wî jî şehîd dikin. Ebdirehman Hirûrî li wê rê wî jî şehîd dikin û ew kesê wekirî Taban ew kesê wekirî li Zaxo kak Rencder ew ê ew birîndareke navê wî Azad Seîd Pisaxayî navê wî Azad Seîd Pisaxayî bi kujê Mela Şefîqî û Ebdirehman Hirûrî ye. Kak Rencdereke tu rwênê Azad taban ev e Azad ev Azad e li xwepêşandanê Zaxo jî diya hemiyan tişt biket beramber xwepêşandera ew bi xwepêşandera ev bi serî hîn ew hîn bînin. Ev bû bi kujê Azad Seîd Pisaxayî bi kujê van her du kesa bû bi kujê Mela Şefîq Reşîd Kêsteyî bû û Ebdirehman Hirûrî bû. Taban ew ê dihûkê jî bêjin ku ew kes navê wî çi ye ew ê ew ê ew ê dije terorê navê wî çi ye ew ê hatiye kuştinê şerê Daîş de ew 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 tira hat ew bû nizanim çi tişt navê wî Ehmed e çi Ehmed ew ê dije terorê ew bû berpirsyarê wan. Taban li baregayê baregayê Yekgirtû yekemîn kes çûyî bitlekê naftê lepî dabû agir berdete ew dêwan û pençe şikandî çûye jûr ve. Kak Rencder ew resmê dî heke tu şê me bîrî navê wî jî daniye ser memnûnê te me ew kak Rencder ew resme çunke ez hez dikim ser wî jî bang bim. Kak Rencder ewê. کە مردووە. وەڵی من ناوێ ژی لێرە نویسیبوو بەس ئەرێ ناوێ چی بوو؟ ناوێ چی بوو کاک ڕەنجدەر؟ ناوێ ئەس حەزکەم ناوێ وی بزانم. ناوێ وی کاک بەرەبەر وڵا نەبەوی هەندری نێروەی، هەندری نێروەی. ئەڤ نەوەی هەندری نێروە بە ئەڤ یەکەمی کەس بوو داخلی مەقەرە یەکگرتوو بووی و ئاگر بەردێ دەستێت بوو. طبعا ئەڤ ئەبی يعني طبعا ظلمة او چطور که چه گلکی خرابه او ملاق و مسیل هەلگرێ ماڵە بارزان بوو. ئەو بوو پارێکی باشی وەرگرت و ئەوان کەسێت ئەو شولەکی هەمیا پارێکی باش وەرگرت و منصبێت ڕۆژی بوون. ئەوە تووشی سەرەتانە بوو، گەشتە جزای خو هەندی پارە پارتیا داینێ هەمین خۆ صرف کردن و دەین کردن و نەشە خۆ عیلاج کرد و گەشت دەقی خودی جزای وی دایە سەرەتانی نایە و سکتی و چوو. بێجا ئەمە ئەوێت وصل بەرە خودی بسەدەهان مەلاق ئەو شێخ ئەحمەدە چە شێخ ئەحمەد دژە تێرۆرێ بێژن ئەو بکوژێ ئەوی دیە یە مشیری وان. گەشت حقی خو، گەشت حقی خو. تەی چ کرد؟ ظلم کرد. کەسێک یە بێچەک لە بچی کوژی یە بارەگای خۆ تڕێت بێت تەوارە بسوژێ تەمام ئەنەشم بەرەوانیش خۆ بکەم چۆ کوشت. لێرە ئەس حەزکەم سەر خاڵێک وەدی بابم سەر مەسەلەت یەکگرتوو. طبعا یەکگرتوو وەک حەزب ڕێزا بۆ هەی لێ وەک هەلوێستێ دوێ گەلەک لاوازن، گەلەک لاوازن. ئەف هەمی مەقەرێت وەسوتن نەشان تشتێکی بکەم بەرامبەر پارتی. پارتی هەندە پارە دانە یەکگرتوو بێدەنگ بوو، هەندە پارە دانە یەکگرتوو بێدەنگ بوو و هەندە پارەژی دانە ماڵباتێت کوشتیا. ماڵباتێت کوشتیا ژی هەرێکی نزیکی 23 دەفتەرەکە وەرگرتن. ماڵباتێت وان هەرێکی نزیکی 23 دەفتەرە وەرگرتن دەبێەوە هاتەگرتنێ و سەر خۆی ئەوەیە کردی. ها هەندێک ئەوە من هەوڵ دەگەل ماڵباتێت تا باوە مثلا من حەز کرد بزانم کنێ ئایلا عبدالرحمن هروری خێزان ئەوی کیڤە کیڤەی لە پەیوەندێکی پێ بکەم ئەنەشم پێ بکەم. هەر ڕاستەوەی دژی کەسی ئامادە نەبوو گەرمە باوێت کەسیان ئامادە نەبوو کو گەرمە هاریکاریە بکەن. پشتی دیفچون مکری نزانێ هەمیا پارە داگرتین و پارتیا تژی دەبێ وایە پارەک پارەکی ئەوە عەدەدێ پارتیا ماڵە بارزان دێ معارضێ خۆ کوژن سمعەتەوی شکێنن قدسەتەوەی عادی دەن کەنە بن پێت خۆ و پشتێکی دەشن مرۆڤێتەوە ئینن برێتوان و قیشکێتوان و بسپۆمێتوان هەرێکی هەندە دەفتەرێ دولارە کەرەن دەبیتەوە دە بێدەنگ بن. يعني ئێکیش مرۆڤێت وان نەبێت جۆ بێت گەرم بابێت ئێکیش مرۆڤێت وان نەبێت یەکگرت و حزبەکە وسا مەزن ئێک نەوێت بێت بەشدار بیتن بەحسێ قەزیە بکەن توکە نەشێن ئیرادە نینە، ئیرادە نینە. يعني بەرە خودی حزبێکی ئەف خەلکی خۆش دەست لە ئەف بارەگە هەمی سوتن بیرانی ناوان ناکات نەوێرن بیرانی نەبکەن. نوکە چ لێ دیش یەکگرتو بکوژن ساڵەکە دو ساڵ دیش بیرکەن یمە تو بشت گەل یەکگرتوی ئەو حزباشە دیفاعش دەبکەن. پارتی نوکە هەر کەسێکی پلف نویت دێکۆژن دچن بڕا ماڵباتەوەی هەرێکی نە دەفتەرە دلارەکانە دەبیتەوە دەبێت دەکەن وەکی بۆ ماڵباتەوە هەرێکی 25 سەر دەفتەر وەگرت بوون و هەرە بێژە بۆ وارە نەغە مرۆڤێت تەوانە هاتینە کوشتنێ بەغەدر و خیانەت ئینسانەت مەدەنی بینەت بارەگایەکی دەبینە حەز وی ناهێن نابن و نەبێن باڤژی ڤێرە ئەس حەزکە بەحسی هەندێک سەرەت یەکگرتوو بکەم. هەندێک سەرەت یەکگرتوو ئەوێت بینە ئەندام پەرلەمان وێت وەزیفە وەرگرتین سە حسێبا خینە بۆ شەهیدا بیە سە حسێبا خەلکی بەسیتە یەکگرتوو بێت ناف یەکگرتوو کە خەلکی ئینسانی باشێ تێدا یە بەسیتە یە ڕاستگویە دەبینی بەس هەندێک مەسئول و هەندێک مەسئولیەت کەسایەت هەیە ناف یەکگرتوودا سەر حسێبا بۆ خەلکی هەژار سەر حسێبا بۆ خەلکی بێگوناه سەر حسێبا بۆ خەلکی ئەبێت دڵپاقش گەل یەکگرتوو. دەبینی چه هەلوێستینە گەلک بێ هەلوێستن گەلک بێ هەلوێستن. بوو نمونە ئەم شین بەرە خۆ دەینێ دوام 20 ساڵەدا ئەف کەسە مایت بۆینە سەر کورسیکایەکی بخۆ منصبێکی گرتی هەرێکی پۆستێکی گرتی و خەلکی دیە عادی یە بەرزە. کۆجی لێنی کۆجی لێ ناس پرسیارێک گرتو کە کۆجی لێ ئەوێنی هەموو مەجموعەکێت هەین هەموو ئەوان هەرێکی بخۆ جهێکی گرتی پەرلەمانتارە نظام وەزیفەکە ئیداری هەدای محافظەکە تشتەکەم ئەڤەیەت وێن و خەلکی دیژ هەمارە خۆ تەلەب بێن و تشتێک نینا تشتێک بەرەڕەگەیتن. مثلا بنو منك ئەم بەرە خۆ دەینە عثمان ئێتیتی جێگرە محافظە دووکێ نه ده ساڵە جێگرە محافظی ئەو یە بیە ملیاردێر و سەریستا یەکگرتوویە. Serê stayê girtiye. Baş e yek girtû yanî min gelek car lêvê xwe da gotî. Yanî eve ça çê barî hîn hizbeka îslamî ne ça hîn qebîl dikin niwênerê hewa cêgirê muhafizî bi til dûkê û disiya ket. Xwedê ew gotiye ha. Îslam û dibêjte ha. Mebde û bernamecê yekgirtûya îslamî ev e tu kesekî bike nayîb muhafiz û diziya biket. Hîn bişûna derêxin. Xazî Seîdî heke ye endamê civata Dûkê ye Xazî Seîd. Evî Xazî Seîdî dengê xwe da Elî Teterî da bîte muhafiz. Me'al ilm Elî Teter wî wextî berpirsê parastinê bû îdara van emeliyata kir ev ê ça baregayê yekgirtû tîne sotin. Evî Xazî Seîdî endamê civata Dûkê ye û wezîr jî bû wextekî di Hewlêrê de. Ka boçî nayên ba min? Boçî nayên behsê van şehîdan bikin? Boçî eva naçin hinekî cihêlê dî bîne cihê xwe? Boçî qiyadetê êkê yê girtû naçin komeka dî ya cihêla bîne cihê xwe? Boçî? Ez pisyara şê girtû dikim, pisyara kadirê we bîjî dikim. Boçî me caran dane êdî? Wela ez êkî diyasî mirovê min eva eva seh sala gel hewa. Hêşta edet mesîl e, tiştek nîne. Kurya xilas kirî, hewa xilas kirî, ka ha çi daye? Hindeka mecmuekê çûne rêza êkê ya xwe zapt kirî, belkî ev navê destxîrim. Necîb Necîb Abdullah, xudanê mezreeya ew endam perleman bû, nûke yê zengîne û yê qepat bî a yê mirtah e. Bava Yekgirtûyê ji dewre bax ve, dê werin ev wez'ê xelk tê de, ev wez'ê nûke xelk dihûk tê de, Kurdistan hemî tê de, bê meaşî, bê xedemat, xulî serî. Ka hîn biçin avin. Ez kadirê Yekgirtû behs nakim, bes ev ê pirê ve ben Yekgirtû, ev ê serî serê wan. Biçin avin. Biçin açine bersînge xelkê werin da muzaharekê bikin. Werin da biçin xwe pêşandanekê bikin. Werin da biçin îhtîcacekê bikin. Werin da biçin bavîn. Derê wajê tijî bî. Etqabet ez bêjim bere Xwedê Osman Edîdî de çît. Osman Edîdî de çît dîf bavê xelkê gerît. Osman Edîdî dis naçît. Nasradîn Sindî Seîd. Nasradîn Sindî ha Seîd Elî Ebû. Ev mecmua taban ev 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 Seîd Elî Ebû mesûlê serkidatiya Yekgirtiya Behdînan taban ev dawilqut û zirnabêjê Mesûd Barzanî bû taxtê referandûmê de. Were Seîd Elî Ebû mesûlê serkidatiya Yekgirtû Dûkê te gel Mesûd Barzanî xwe tela bê serê berçemkê te girtibû dewleta Kurdî. Dê were ka çi dewleta Kurdî hat. Dê were ka meaşê dixelkê. Kanê meaş Hûn çi dikin? Taban ev hemî serê têkgirtin li Behdîna yê digeştîne armancê xwe pare, tirbên, mezree, mensib, teqaidê baş, parekê baş û dê bêne xelkerî nexarê hêdî hêdî ev e wextê hindê ye rawestin tehemulê bikin û tehemulê bikin. Bîrayîna şehîdê xwe nakin bes deqekê cemaet. دوای زیاتر لە ساڵێک لە سوتاندنی بارەگای مەڵبەندی زاخۆی یەکگرتوو، دواجار ئەمڕۆ دادگا سەرەتای یەکلاکردنەوەی کەیسەکەی بادینانی دەرخست و ڕەوایەتی داواکەی یەکگرتووی ئیسلامی کوردستانی سەلماند. ئەو کەیسەی یەکلاکردەوە، یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان لە یەکەم ڕۆژی ڕووداوەکانی بادینانەوە ڕایگەیاند، بە یاسا ئەم ڕووداوە نەخوازراوە چارەسەر دەکات. هەروەها ئەوەشی ڕاگەیاند کە ئەمجارەیان دەبێ یاسا ڕێڕەوی خۆی وەرگرێت و ناچێتە ناو هیچ دانوستانێکەوە. ئەو هەڵوێستەی یەکگرتوو لە یەکەم شەوی ڕووداوەکەوە ڕاگەیەندرا، ئاسان نییە لە کاتی ئاوا ناخۆشدا بڕیاری ئاوا هێمنانە بدرێت. لە ماوەی ئەو ساڵەدا وێڕای هەموو هەوڵەکان و دواخستنەکان و ئامادەنەبوونی تۆمەتباران، وێڕای هەوڵە سیاسییەکان بۆ دواخستنی کەیسی یاسایی ڕووداوەکانی بادینان و هێشتنەوەی بە تەنیا وەک کەیسێکی سیاسی کە دانوستان و ڕێککەوتن هەڵگرێت، وێڕای هەموو ئەوانە، کەچی یەکگرتوو هەر مکوڕ بوو لەسەر هەڵوێستی خۆی کە هەر دەبێ یاسا ڕێڕەوی خۆی وەرگرێت. ئەو دەمەی یەکگرتوو بە بڕیاری پەرلەمان قەرەبووی وەرگرت، زۆر بوون ئەوانەی وتیان یەکگرتوو سوتاندنی بارەگاکانی بردە ناو سازشی سیاسی و داراییەوە، هەر ئەو کات لێکدانەوەی جۆراوجۆر کرا. لە هەموو ئەو ماوە درێژەشدا هەوڵە سیاسیە. کارێکی ئاسانی ئاژاوەگێڕانی بادینان بوو، یەکگرتوو خاوەن حەقی بە سەبڕ و هێمن و مکوڕی سەرکەوتنی یاسا، دادگای دهۆکیش ئەگەرچی زۆر دواکەوت لە یەکلایی کردنەوەی ئەو کەیسە، بەڵام دواجار قەزاوەتی خۆی کرد و بڕیاری بۆ تۆمەتبارانی زاخۆ دەرکرد. ئەوەی ئەمڕۆ بەشێکی دارەکەیە، بەڵام بەشێکی گرنگ هێشتا تۆمەتبارانی دهۆک و قەسرۆک ئازادن و گرنگە ئەوانیش بە سزای یاسایی خۆیان بگەن. سەرکەوتنی یاسا باسێک نییە تەنیا یەکگرتوو بگرێتەوە، بەڵکو سەرکەوتنی یاسا گرنگە بۆ خودی یاساکە و بۆ سەروەری یاسا و بۆ پاراستنی ئارامی کۆمەڵایەتی لە هەر کەس و گروپ و تاقمێک ئەگەر پێشێلی یاسا بکەن و ببنە هەڕەشە بۆ سەر ئاشتی کۆمەڵایەتی. لەم دیمەنەدا یەکگرتوو هاتۆتە پێش، نە خۆی یاسا پێشێل دەکات، نە قبوڵیشی کرد خەڵکانی تر یاسا پێشێل بکەن. گرنگە بۆ دهۆک و قەسرۆکیش دادگا یاسا سەروەر بکات. سەرکەوتنی چارەسەری یاسایی بە چارەسەرە سیاسییەکاندا هەنگاوێکی گرنگە لە تێڕوانینی دۆخە ناهەموارە شێواوەکەی دەستی سیاسییەکان. دوای زیاتر ببون كواس یک دف یا الکترونی طبعا مسئله بارگاه بارگاه یەکگرتوو گەلێک ڤیدیۆ ئینتەرنێت دا یوتیوب وێنێت و کادرا و ئەندام پەرلەمانت پارتی و ئەند کادر. دژی وا ڕاوەستیا دژی وا ڕاوەستیا پارتی بچاوێ ڕۆژێ دژی وا ڕاوەستیا ئەو کرد. ئەف دنوکە طبعا وەک من وتی یەکگرتوو ئەف چار قوربانیا و ئەف قوربانیا دیدانیا سەر بێدەنگە. هەر بەسە مال باتێ تۆژی من گوتە هەوەل سەر بێدەنگن و تشتێکی نامێژن دولارێت وەرگرتین و دا ئیران و پارتیا چاوێت وایەت گرتین و خینا خۆ هەمیاش بیر کرد و شەهیدت خۆ نابنە خودان. نە برایت وان نە بابێت وان نە دایکت وان نە خێزانت وان نە کوڕێت وان. ئێک خینا عیالە خۆ نابیتە خودان و هەندە دولارش پارتی وەرگرتین و سەر خوی هەولێ کردیا مخابن مخابن. هەڤالە تێژە هەڤالت بەڕێز دەهێنا سەر دوو کەسا سەربەست حاتم دولەمەری. طبعا سەربەست حاتم دولەمەری مەدویا مەدوی بەرنامەی ئەم سەر. ئاخ بانی لە زانیارێ دەست مەکەتین سەروی نەت هەند بوون کو ئەم بشێن سەر باوین. یعنی نەت درست بوون بە هەندەم ئەف شەوەرا بێژین. هەروەسا کەسێک ناوێ ئەحمەد مەلا خەلیل مشەختی. ئەحمەد مەلا خەلیل مشەختی مە گەلەک زانیارێ سەر هەین. گەلەک جها لێ مخابن چەند خاڵەکە دژی یەکن ئەم زانیاری. دژی یەکن. ئەم حتا بەریدای فیجی ئەم پێ بەرمژیر بووین ئەم چ بکەین؟ بڕیار دا کو ئەم ئەڤرو کە بەحسێ ئەحمەد مەلا خەلیل مشەختی نەکەیش بەرکو زانیاریت دوی دەفمە جۆراوجۆرن ئەم دێ ڕاوەسینین ئەم کە بەسەوی ناکەین خەرەکان دیدا دەهێن بەسەوی کەین. هەڤالە تێژاد بابەت تێرۆر سیاسی دیمایک بەدێت و ئەم دن کە هێنە سەر مەسەلا کرۆنایە. کۆرۆنا طبعا ما هەمیا دیت مت لایف خویە بەرین کەجدا گوتی هەوا. بەری ڤی لایفی بگوتە هەوا شریقەکە پەیدا کری کوردستانێ هەندە حەب بێنە خەلکی هەرن با شریقا بکردن دو ورقا سێ ورقا هەرن با حەبا بکردن بشەش ورقا نظام چەندێ و ئەوە علاج کرۆنایە و نظانم چه حتا دیمایی و خەلک چند وقتشتا کرن بنە ساخت خویە پێچێ بیدن و یەدەنێ گەلێک شوانێ بان شریقا و دەرمانە بکاردین یەتمرن. یەتمرن. طبعا ئەوە درەوەکە گەلەکە مەزنە چه علاج بۆ کرۆنای دنیای نات نەدیتن. يعني معقولة الدهوكي الخستخانة الدهوكي بنتابع علاج كورونا بس نبي كشرب شش ورقايا دكتورك بيتتو وتبشي بشي بكريجي وبتدان نسخ دم مريد. گاه خوندن مجارا دیشه گوتی هوا از بجارش بما و دهنقلی بجمع هوا. حتی نوکه هیچ علاجك بو كورونا نهات دیتن هیچ علاجك اینه الهمی دنیای. بجا دهوكا دهوكا الكردستان العراق بالحكم مسعود بارزانی كوريتي افجي دعوات كان گاه خوندن اصلا ورا علاج كورونا نینن بین هر خوب عزل که هر کرانتینه داته که دا کسی نکه. و اگر وضعی گله که خرابی جهاز تنفسی دانه سر دویوی و چه درمان نینن درمانش دنه. بس دوی که بیا تجارت کردستان چونکی سر و بنه تجارت انو بازرگانی بجان خلکی هوا دیتن بدهان کس یتمرین نتیجه وان شریقه و پاره که مزنه جها حبن و پاره نه و علاج دو تکنه علاج که هاتی و کستنینا و دواسا گری جان دک واسایش گرن چت کرن. Yani بعد عقلiyetê wan عقلiyeta wan baş tu şiwa tu çawa bawer dikî mala televîzyonê car car bera xwe qenatê diyê cihanê ku heta nûke çi îlac bo koronê nedîtîne. Dê dû hebit îlac. Tu çiva para de vas vad van van şurîqa û dermanê direwê ji qesda tu dene saxê xwe taban de min xwedê zanî ku şitê daye. Cevab me gelek telefon hatin bi dehan kesa bi dehan kesa ew dermanê bikar înan wê dimirîn dehan kesa. Taban çi hikûmetî ne muhasebe biket serokê hikûmetê dize babê wî diz bû bapîrê wî diz bû ew çi ket wezîr jî heman tiştin du hizbê gel Goran û Yekîtî ew ji partiya diztirin ew ji partiya xerabtirin çi kin wezîrê sihê jî partiye wezîrê sihê jî partiye hiç nema muhîme bû wî hindek dermanê gêçê çêkirî hindek şirîqê çêkirî derziyê çêkirî kes zanît ev çi ne bêne xelkê wan ev ev hemî îlacê koronaya û bi sê çar wereqa firoştine xelkê û dirawa dikin û daxwazê ji xelkê xwe dikin ev hikûmeta çi icraata navegê beramber va diza ev hikûmeta çi tişta naketin çi îlaca nawegirin îlac ew oksijîn e an dixin ser devê te û xwe parêzî û vexwarinê û vîtamînin. Vîtamîn jî hemî newê fêqî dayî. Tu şê bixwî, vîtamînê tebîî tu bixwî, fêqiyê hey, xezrawatê tey, vîtamînê tê de tu şê bixwî û xwe parêztine. Ev e mesela koronê. Mesela kanê paşkeftê min. Taban hevalê têje hevalê berê siwa hemiya dît Dilşad Guherzî mamosta Bedel Kak Umêd û gelek mamostayê dî xwe kire pêş hatine rêza pêşiyê û daxwaza xwe pêşandinê kir û grûpek çêkir kanê paşkeftê me. Taban ew grûpê kanê paşkeftê me di Facebookê de heye 28 hezar endamê tên. 28 hezar endamê tên. Nûke nêzîkî 70 kesa ser 70 kesa digirtîne. Zîndanê dane li vera bendîna xwe pêşandana zax û gel grûpên gel mamosta Bedelî wan û Dilşad Guherzî û ewan da xwe pêşandanê bikin. Ji bilî ev heftê divê dîmakê girtîne ve dibirîne sera reş. Vêra ez daxwazê ji grûpê ka paşkeftê me kem. Ew 28 hezar mamostaya tu berê da. Tu bi xwe de hîç şermê ji xwe nake. Mamosta Bedel xwe kire qurban wî û Dilşadî û Umêdî û gelekê dî. Xwe kire qurban û kê zîndaniyê be. Tu bi xwe de hîn eyb nakin êk şewa êk şewa xwe li wan nake te xudan. 28 hezar mamosta et wî grûpê kanê paşkeftê min. Wana eybe bu hewa. 28 hezar hînê tê da. Heke her hezara êk kes êk kes nav davê bîçeka zalamîniyê cesaretê li dev bît. 28 kes çine ser cadê, çine terbiye, çine erdekî. Baba hîn we jî nakin. Serdana mala te bikin. Serdana malbata xêzana kak Bedelî bikin, kak Dilşadî bikin, herin wefda çêkin bila herû deh mamosta biçin serdana mala te bikin. Xwe xwe kîne zîndanê de bi hewa. Eyb e, şerm e. Hîn wisa bê helwêst. Yani bi rastî min qet bawer nekir mamosta ne, taxa roşenbîran e, yê zîrekan e. Yani yani bi rastî eybeka mezin e ku hîn neşên heta nûke biçin biçin serdana malbata yekî şiwa bikin. Baba herin ê zîndanê be. Here serdana wa zîndanê naşê xwe pêşandana bike newerî. Here here zîndanê serdana wa bike. 28 hezar kes kanê paşkeftê me poka postê tewet nivîsîn. Ew her her û nenira pey mûşî naçin xulwa bikene xudan. Hîn bû çi nama nanivîsin bo rêxrawê cîhanî. Hîn bû çi nama nanivîsin bo hikûmeta merkezî, bo parlementara. Daxwaza şewa dikin, piçek şermê ji xwe bikin. Evan mamostaya yê xwe kiriye qurbanî bawe. Yê zîndanê danûke. Herin serdaneka mala we bikin, herin telefona aileyê we bikin, hîn çan hîn baş in. Şerm e şerm. Ev tirse çi ye? Ez tê nagem ev tirse çi ye? Yani çi dî hewa kin? Hîn dîva çi ne? Hîn dîva çi ne? Maaş ev dere hewa. Çi maaş nînin? Xwe biguherin partî, xwe naguherin. Gendelî ne mirî di her mirît. Hêk helay, rabîn hewa serhildanekê bikin. Hîn narabin, hewa nebe serhildanê bikin, di vî halî de bin. Di vî halî de bin, Mesrûrçî dê arî niyet, arîmçî dê kurê arî niyet. Hîn razî bin bi vî halî, ew pîroz bîte hale. Kes nayê te rizgar ke, tu xwe nayê rabî xwe rizgar kî. Gazira neke bije kere bîne, gazira neke bije me aştîne. Tu nerabî ji xwe dest pê nekey, kes bi te naket. Tu li hêviya Mekke a Medîne ve bêt bi te biket. Divê tu bi xwe rabî ji xwe dest pê bikey. Ev sedan pêşmerge telefonê di min dikin. Gazinda dikin, em birsî ne, em feqîrî ne, em hejarî ne. Em çi li hewa bikin? Tu bû şûna rabî. Ew tifeng û çek milê te ve. Ew tifeng û çek milê te ve heye. Tu bû şîna rabî daxwaza heqê xwe bikey. Mamosta, mamosta, qedê were mamosta. Tu yê bê meaş, yê miflis, yê deyndar. Netîca vê vê ezmê. Hindek biraderê te rabin xwe kire qurbanî bû te. Ama eybeke ji xwe bike, telefoneka malbata xwe bike. Serdanekê bike here dev. Here dev sicnê, serdana bike sicnê. Şermekê ji xwe bikin. Gorîn qurbana çêdibin. Gorîn bi kedê çêdibin, bi karî çêdibin. Gorîn hema wisa nîne bên. Tu hindiyê bêdengiyê razî bî, evet misteedin salê êk meaş dane te. Êk meaş. Dê me niye razî ye. Vêca biryara xwe bidin û rabin. Hîn xwe neguherin, mejiyê xwe neguherin, îrada xwe bi quwet nekin, dê mirin mirineka betî. Peytiya ku nesaxek li seretan tê tê, bê nevdana ser wî cihî, eve di heyveka dî mirît, benemal, malê li xestê çi ket. Hînê tu wê haletî de dijîn. Hînê tu wê haletî de dijîn. Eve çer me ferrê dî bîye. Mirin an jiyan. Bi cara ve bi mirineka bi şeref bimire û bi jiyaneka keramet bijî. Tu wanekey dê îhana te hête kirinê ya zarokê te hête kirinê ya xêzana te hête kirinê. Dê hemî qudsiyatê malbata te û xêzana te û kerameta te dê qeşmerekî wekî Aliyanê kurê Mesrûrî yan Mesrûr dê li bin pê xwe ket. Û tu neşê biavêjî. Lewma daxwazê şeva hemiya dikeyn rabine ser xwe, rabin rabin hemî sat mirovekin. Sat mirovekin hîn neşên, hîn neşên beramberê we tiştekî bikin. Çi quwetî ji derve bo helayên. Çi hêz bo heve ji derve nayên hewa biguhorin, pêwazê biguhorin. Hîn xwe neguhorin, hîn dest pê nekin, eve dê berdewam bin birsîkirina hewa. Birsîkirina hewa. Ji hîn bi keyfa xwe ne. Hîn bi keyfa xwe ne. Dewama daxwazê dikim ku mamosta bedel wan ew kesê tatîn xwe kiriye xwe kiriye xwe kiriye qurbanî bi hewa xwe kiriye qurbanî bi hewa. Yani layanê kêm layanê kêm layanê kêm merheba kir xêzanê te bikin. Bes dixabin yani ez tê nagehim ez tê nagehim ev bû çi tu sal e. Hevalê Rejdar eger tu jimara telefona me jî dixwazî binivîsî em memnûnê hewayî ne. Jimara telefonê jimara telefonê Îlacê kronê li Dihokê. Le baba çi mecrim in, çi çi fêlbaz û hîleker in, çi direwîn in, çi direwîn in, çi direwîn in. Kerem ke bira kerem ke. Rêz û ihtiram bo cenabê te hêja me çî tu zehmetê dixwin spas bo cenabê te. Ser çavê te bira ser serê min. Belê. Kerem ke bira kerem ke. Yani ez xwe danim ke hizba tebab heqîqeten. Ke ez yekevin eglebet qiyadiyê tu gel min bûn yani Cemaet İslamî. Et yekgirtûya. Belê. Et yekgirtûya. Belê belê yekgirtûya qiyadî hemî dostê min in yani qiyadî xir yani mezinê tu bes yekgirtû ewil car du qism in. Qismê muxlis qiyadî ku hemî hîlebaz in yani ez heta hindek Hesim sê qit'eyê wergirtîn meclis beledî. Erê. Sê qit'eyê wergirtîn. Û Yekgirtû hizbeka îslamî ye jî ya. Belê belê ha yani bisilmanetiyê tîne derî û ehl sunne û kîtab û sunne ew jî û direwa vî miletî diken û û bin ve bin ve jî partî ne. Teban qiyade ewil car ya Yekgirtûyê destê Ebdilhekîm El Muxtar bû, Doktor Ebdilhekîm El Muxtar. Ne hecî ku ez ez pişarekê ji te kem yanî ev kes malbatê şehîda rast e ev ê hatine şehîdkirin hemiya sih defter sih û pênc defter wergirtine û bêdeng bîne û êdî hema behsê mirovet xwe nakin û û yekgirtû jî para wergirtîne. Belê. Taban pareyek wergirtîn berêz. Belê. Taban ez dijî wa bûm me ewilî me çimku em hekû xwe li Mehetî Îslamî xwe wextê Saddamî yanî hekû Ixwan Mislimîn taban Direwa wî dîtwa ya meşhûr e yanî Ixwan Mislimîn bû direwa û xid'ê yanî qiyadiyê twa qiyadiyê twa xir partî ne bin ve bin ve yanî sehkî qiyadiyê twa xir partî ne û daymen mezhebê wa yê girtoyê sehkî yanî her îkî ji binemalekê meselen Xelîl Îbrahîm ji mala Mizîrya ye Muxtara taban înqîlab ser malên Muxtara kir Girtoy bû Îsmaîl Sigêrî û evê te Necîb û evê te gotî navê to ew hemî ew ketine ser çi kirin heta roja sotê jî Rêzan qiyadiyê wa Rêzan birayê kurê Eto Şingarî Usman Şingarî birazayê Samî Şingarî Doktor Nûrî xwe sere firê kire dîfra xilas kir û Emer Koçer xilas kir û êdî xilas kir bes feqîr feqîrê Yekgirtû hêlane pîrê ve Yanî daymen cewaziya herî beyna wan mezin û biçîk tê girtoyê de û xiyanet e û xid'e ye. Bes kak Hecî Kovan, kak Hecî Kovan wan eke em bere xwe dene Yekgirtûyê Silêmaniyê zor cerî û cesûr û zîrek in û bi helwêstê te wan gelek baş in. Bes ez nizanim yê duhikê hinde cara em dibînîn metatî ne îsfencî ne yanî em em zarbekî li ser nadeyin bes em dibînîn hinde cara îsfencî ne û û berem ber partî gelek tirsinok in. Baye tu hizbek wisa tirsinok bidî çawa miletekî birêve beyî? Belê belê berêz yanî rast bêjî metatî ne ji ber çimku bin ve bin ve partî ne û ser ve jî girtûne bi xwe hîlal wa dikin ticaretê bi wa dikin. Roja 93 heke xwe Elî Qeredaxê ew car hatiye Kurdistanê ji Qetarê ez êkê ji med'ûa bûm û ez bêjim ewa hizba kebaba ji ber çimku lawtirîn kebab Elî Qeredaxê înan dane me. Elî Qeredaxê. Ey tu jî yekgirtû bûyî kak Hecî tu jî yekgirtû bûyî. Ne ez ez girtû nebûm ez dijî wa bûm bes çimku hevalêt min in qiyadiyêt wa ez med'û bûm ji qîbelê Reîsê Rabîteyê Doktor Ebdulhekîm El Muxtar ewî ez mezûm kirim ke ez jî rîspiyekê yanî wekî gundiyê me yanî ke gundiyekê yê dostiyê bajror ye. Ew bes mezin a werdigirin. Ew bes mezin a sehkenê kekîş bi bina mala ka mezin e yanî Rêzan kurê Eto Şingarî birazayê birazayê Samî Samî Şingarî Xelîl Îbrahîm êk ji mala Mizîrya Yanî evê têtî tî mala Cemalî wa û Ebû Zekî wa hemiya evê mazinê ê girtoyê û dîndarê me yê Şefîq Axay hemî meselen her êk ji binemalekê tînin da alemê bawerî pê hebitin û û bizanin ku eve dîv biçin. Piştî hingê jî xir bûne partî û xir jî partî ne bin ve bin ve dirawa dikin û û herekê jî di sê qitayê te girtê xwedê wekîl e. Yanî ez min nedîtin ew ge bes wa gel ez yanî heta wa emir dabû salê tu notê da heram e li gel min jî baxivin. Silav kirine min. Ber çimka ez heqîqetê to Bes Hecî Kovan, Hecî Kovan ez ya ez zanim nav yekgirtû da kadelekê gelekê baş û paqijê heyî. Yanî hemî qiyadetê wan jî ne xirab in ne ku ez nizanim. Bêjme te du qism in. Qismê ewil feqîr û muxlis in, çi destê wa danîne te bi xwe jî amance pê da. Belê belê. Evê bi qiyadî qit'a werdigirin, para û çine dev Mesûd Barzanî û tên û çin û li dev muhafizê hêr ve wêr ve û şolê tot maşîne û mezree û kebab û mezûmat in. Qismê dî jî feqîr in û jar in. Evê hatîne kuştin jî hemî bi yanî feqîr bûn. Hejar bûn û bêçek bûn. Di Xudan bo ji berên hatine kuştin. Belê. Belê. Spas ya te dikem Hecî spas bi beşdariya te. Elefû zor spas bo cayê zehmetê dixwî Xwedê Teala tewfîqa te bidetin lê vê zehmeta tu dixwî heqîqeten em gelek gelek sipasiya te dikin berêz. Hecî spas ya te dikim memnûnim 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 Hecî. Hecî jî mela ye mela bes niza dijî yekgirtiye min got ka Hecî jî yekgirtiye bes zeke dijî yekgirtû. Yekgirtû însanet baş ye di nav de heyn. Alo. Kak Mekî şev baş dem baş. Şev baş û ser çawa biçek dengê xwe bileke kerem ke. Kak Mekî ji dil û can rêz û silavên bo te ez çavê te maç dikem Kak Mekî dengê me xweş e. Dengê te baş e baş e bike gele baş e. Kak Mekî bi rastî jî evan filan kes cehş e û filan kes cehş e û Malikî cehş e û Qubadî cehş e û Lahur cehş e bi rastî jî van dirûşma wan xwe dikin elesas ew xwe dîroka wan hemî cehş e wan xwe dikin ew berze dikin bes bilekis ev axiftina hemî bi wan dizivirin. Kak Mekî tiştekî din jî heye ez bo van her du qenatê casûs dibêjim ev ê mîtê. 24 û Rûdaw. Ew cana ke tu navê tam bêjî nema diyar in her dikin. Kak Mekî berî berî sê çar roja ew rûdana li Bexda çêbû ew kabrayê Ereb ew ew dî kuştî her sê aîleyên Kurd. Film bû ew jî film bû ew jî film bû. Kak Mekî tawa jî hebû qenatê Rûdaw çû ber dergehê wan a gotiye tûşî siksî bûyîn û dest û pêt wan e jê vekîn û ser û pê serê wan e birîn û nizanim Belê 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 belê. Roja paştê Rûdaw roja paştê zanî Rûdaw çi got? Got ev ev dirûşme û ev ew diya hemî derxist ew diya sosyal medyayê ew nizam çawa bi rastî jî van qenata het ekonomîsî xwe birin ya welê xwedî kes kes xwe nade tê. Bi rastî jî şermezarî ye li fona. Ya wel xwe her pîrejinek her pîreminek axiv dê roja paştê çira der te ew lextayê pîrejine dît wextê axivî destê wê çawa recifî. Belê belê ew ew haraşe çi bûne def haraşe haraşe got bê te te Belê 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 belê. Mane dirayê te diyar in dirayê te diyar in. Baş e birayê ezîz spasiya te dikim memnûn te me her bijît spas bira spas. Kerem ke bira kerem ke. Belê xale akireyî kerem ke. Ser serê min tu yê layfê de kerem ke. Kaka mişkîla miletê me, mişkîla xelkê me ne ne terora siyasî ye, îslama siyasî ye. Îslama siyasî ça ye ez tênegeştim. Îslama siyasî her wekî Emer Koçerî wekî ew Cemalekî heye, Cemal e mesela. Cemal Koçer. Doktor Cemal, Doktor Cemal e mesela navê çi ye? Belê belê. Ez dibêjim em daîne û ew ê ew dibê îslam bêjî es-sakitu anil heq şeytanun ahras. Ev roka em dibînin qeziya dil û çûnê miletekê gewre û giran ser dengê Omer Koçerekî mane be. Bes lanê kêm Emer Koçer li ca rastiya tavî li ca rexnê digirît li ca tişta dibêjît bes ev ê ev ê ilmaniyet me ev ê ev ê hukmraniyet dikin yê talanê dikin. Tu bere okê kaka. Tu bere okê evî tiştek kir el şeytaniyê master bû exrasiyê master bû evî dengê xwe neda Dem pîlanê siyasî ya rexî ev yek. Ya dê ev roka em bijîn yekgirtû. Yekgirtû kopiyekê partî û yekêtî ye. Kopiyekê partî û yekêtî ye navê Elî Qeredaxî û yê dîke û yê dîke yê partî werdigirî. Yê vî miletê îstîqlal dike. Ev roka bîr û boçûnê vî xelkê ew nîne. Bes me tiştekê mezin li ser heye. Te behsî Behsî şirînqê kir û hebê kir. Kaka programeke dîr û dirêj ser vê şirînqê û hebê bi sedehan alema tête kuştin da dengê da miliyet Kurdistanê zor bibin da Umem Mutehîde parekî bê werkirin da Umem Mutehîde parekî bê werkirin. Belê belê ez zanim ew rêxistina tenduristiya cîhanî eger ji me re miriya bo 15,000 para didin vê cef hizbe jî hema yê xelkê vedikujin yê bi nav ketî nav bes para pê wergirin. Kakê min, kakê min, ev e jiyan, jiyan xwe tu ve rê ve naçî, siyaset tu ve rê ve naçî, ew roke li me li badîna tiştekê ma hebe, bes tiştekê ma belaş. Belê, belê. Baş e bira, fikra te gehişt, telefon gelekê dike, te gundeka dîmayîkî heye? Kake, bes yek deqe, yek deqe, yek deqe, kake. Erê. Tiştekê me yê ma yê belaş. Ew roke tevî qerarek derkevî beramber sulutata, her roja cum'e yê xwe da jin bî, tevî 5000 lê wergirin nexwe, Debît qefil ken kobroy. Neşte lolî eyalê xwe îla 50 hezara bidet. Belê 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 belê. Xwedê korona geleka berbelav bî evê hikûmetê çi plan nînin. Çiko hikûmet nîne. Elî te der û melî te der û Elî der rasa û evelê çi çi ken wallahî geleka berfireh bî. Koke evro ke em dibêjîn ku tu bêjî 27 28 hezar mamostayê heye 28 hezar mamosta min ye 28 hezar mêş neye xwedîna. Wellahî me'elesef bo mamosta me'elesef 28 hezar yê bes yê grûpê ka paşkeftê me. 28 kes dafa 28 hezara danîn bêne bên bên serdana ku sijnê bikin. Wellahî eybe baba. Baş e bira spasiya te dikim. Memnûnê te me. Kerem ke bira kerem ke. Kerem ke kak Nizar. Ser serê min, ser çavet min. Ser çava, ser çava. من viya ser Yekgirtûyê jî kêm komentekê ez xwe min min rêza hey bo hemî şehîda ev şehîd bin bo tiştekî xwe din şehîd kirin bes rastî jî ev şehîd he ez şehîd Kurdistanê jî nabînim Yekgirtûyê ji ber çi çunkî Yekgirtûyê Yekgirtûyê vê domayekê diviya xwe biguherin xwe biguherin navê Îslamî jê vekir Kurdistanê pêlit Yekgirtûya Kurdistanê. Bes ez bêjim ne wala Kurdistanê jê veke bike Yekgirtûya Îslamî çunkî exlaqê wan tebîetê wan tiştê wan hemî yên ereban in çi tiştekê Kurda û Kurdewarî li xwe nîne. Baş e kak Nizar deqeke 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 kak Nizar. Belê. Belê. Ew te me qere wadî wextê Sudî alaya Kurdistanê pê ve bû û êkî ji wan bes deqeke mejalê dem em ji de bavîn êkî ji wan mişîr ew kesê ew kesê ewî dî bî gotî wextê ew ew ê çem Seyîdî çi te dest dibêjîtê elemê Kurdistanê ji wê re vekin hewa eleqet Kurda ve nîne ew dibêjîtê nexêr ev ala alaya me ye û em alaya xwe dibînîn û em em naînîne xwarê em naîne xwarê ev e gotina gotina Ewîdiye ye çend navê wî Mişîr ye Mişîr Ehmedî li Dihukê û xwe li sera wî alay tête kuştin ev çawa tu bêjî Kurdistanê nîn. Kak Mekî ev e ev e ya wana direwe rast yanî eke tu eke te têkiliya wana kiribit. Wala min têkiliya wan nekiriye na wala. Direwe bikin ji ber çi çi ez xwe yanî tu xwe zanî kanê ez ez gel partiyê çawa nim bes rastî bi rastî yanî hizba ji girtû ya ji partiyê pîstir bes girtû e. Û xwe girtû ji tiştên gelek qirêj heye me nebitan xeberê wan hemî bikînin. Eger eger partî wekî kaça bêj hindek mar hindek marat xwe heke da mar dinyaya berdin. Eger partî wel wana nekiriba wel wana nekiriba da da biçikir me hema sinêvê me hema bin bin Siûdî û erda belav kir. Ne tu dibêjî partî baş kir. Partî qenc kir. Partî gelek qenc kir. Eger partî qenc nekiriba qenc nekiriba wextê partî ew digirtin welê dikirin wekî Bîlalê Hebeş got Ehed hingê hingê me berevanî jê têkanê çawa bê vebe em taqivîn hingê yanî min xwe xwe wekî şexs min gelek te'ba bona ve birî bez derketim bê helwîst baş kesê nehey ev beden yanî ev min rêza bo malbatê wan heyî bes ev ev malbatekê de dest bixin bin ê girto bin mirovê pasîf bin mirovê bêserûber mirovê Kirê. Yanî diyar e jî tu vê gavê çend methê şexsekî bikî. Tu Emelî nas dikî, tu Cemalî nas dikî, tu Nûhekî nas dikî, tu wana hemû nas dikî, tu wekî tu hemî pê wan şikbînî û tu dizanî jî ev mirovê te mirovê bêserûber. Ez ez gel bo çila te nînim. Ez hez kem yek girtî telefonê bikin dîfa eşq bikin. Kak Nizarê dibêt partiya qeç lê kir ez gel hinê nînim. Eger xudan helwîst van da ev li bo te deh telefonê. Rast e, rast e, rast e. Ez bêr gel te me harîkariya min nekir, zanyarî nedane min yekgirtûya. Ne harîkarî kir, ne zanyarî dane min. Heta malbatê qurbaniya ji min direvîn. Ne Yekgirtû tenê. Malê Yekgirtû wextê wextê me qerê wan sodî kuştin gerte gule bi me qerê bikin musafiriya bo me virê kirin ku daxwaza me virê ku me qerê xwe bikin. Gule ker vê care ez hatim min pêş ew diya we vekirina me qerê de bo hindek çaxma xwaynim hîn xwe xwayî dî soja. Yanî ne ê xencin hema kirêtin mirov mirov gelek kirêtin û ne ê girtû tenê. Ev îslamiyet ev îslamiyet me kurdên li Kurdistanê hemî dosan in. Eger Mela Celîl da ev şeve telefonekî bo te kir. An Mela Celîl da xudan helwîst bi ser ser evê hatîn kuştinê. Wallahi ez dibêjim, ez dibêjim, ez dibêjim madem yekgirtû çekî hilnagîrt û bawerî bi şerê çekdarî nîne û bi rêkê demokrasî Wallah ez dibêjim heke yekgirtû sibehê bi ser bikevît kewate hizbet me te elmanî hizbet faşil in. Hizbet baş nî lewa îslamî de bi ser kevin. Di hizbeke wekî yekgirtû bi ser bikevît. Yekgirtû ne bi zextê pareyê ne wê çekî weşkî va hizba ye. Yew bay çek e. Heke sibehî yekgirtû bi ser keft kewate em berê elmanî difaşilîn. Em ê derewa di xelkê dikeyin. Em ê diziya xelkê dikeyin. Eva rastiyek e. Eva rastiyek e. Helwêst tiştekê diye. Ez gel te me gelek tirsinok in. Baş e kak Nizar. Spasiya te dikim. Xwedê telefon gelekê tên em de mejalê dên hinekê dijî. Baş e bira. Baş e. Kak Nîşan kerem ke. Silav û rêz bes dengê xwe bilind ke hemî xwe dengê te yê kêm e hemî wexta. Lê axir telefona feqîrê de wasa bî. Ê de babo em çi bike em çi bike. 700 eyb û ellet e. Lê muhim silav û rêz bo te. Ser çavê min ser serê min. Hemî amade bûne di bernameyê de de ez destxweşiyê li te dikim berê hemiya. Bijît bijît. Lêre ez ê bes du tişta bêjim. Êk ji wan du tişta ne ne mala Barzan Heresê xwe an zêrevanê xwe dest jê berden ber pîr pîr bin an ew bin her çar sala we ji ku rejîma Be'es ew ji her gubên temamkerê wan e û talebê kutubxana Be'siyan e bawerî pê namînî evana digurin. Belê. Eve bo zanîn, eve bo zanîn. Belê, belê. Yê tu ez ku Pendûrî ew jî bijlî ku ew ê ku eşqê û tiştê hebît bes cor coro vano ji xwe xilas ken çimku tiştê muhîm kevne desta da. Ev ê ya duê li sebaret li Yekgirtûya Îslamî û gelek partiyên Îslamî mixabinî ve ezmanê wan û taybet Dixtor Cemalî ezmûnê wî codek got û Saîdî dê seçibît kiryara. Û hizbê dît ezman dirêjtînin ma hizbê dît ezman dirêjtînin. Belê. Hizbê dî goran êketî. Nebêje ew behsekê dî nû ket me gelekê ser lewê dî noyek her. Tamam ser yekgirtû ev şeva cemaetê yekgirtû ez ser şê dîfa eşa bikem. Ê. Hemî hecûm dikene. Werin telefonê kin û û û bavin. Heval û hogir û dost û kesê yekgirtû bila yê tuweşk û Cemal Koçerî ezmanê xwe kurt kin kiryarê xwe dirêj kin cêbecê bînin. Yani tu dibêjî ewan ewan gelek gelek dibêjin û çi nakin. Elmuhîm êdî ez bêjim ezmanê wan cadê dusayîdî dê lê çêbin lê mixabinî kiryarê wan mixabin ew jî bazirganiyê bi xîna hevalê xwe û palpiştê xwe dikin. Ez eva bazirganiyê ez gel te me. Ez ya bazirganiyê bi xîna hevalê xwe bikim fi'len para wergirtin û para dana û yalla ew ê çû ji kîsê xwe çû. Ku Dixtor Cemalî bila hevalê wî û biraderê wî û evê te hegûbên oldarê gel wî bila bêjne Dixtor Cemalî bila ezmanê xwe yê dûsayîdî kurd ket bila kiryarê xwe dirêj ket. Baş e birayê Nîşan. Spasiya te dikim ser çavê min ser serê min. Serkeftinê bo te û hevalê te dikim wextekê xweş. Ya te xweştir ser çavê min ser serê min. Her bijît her bijît her bijît her bijît her bijît. Kerem ke bira kerem ke. Silav û rêz kak Mekê bo te û hemî guhdarên ezîz. Ser serê min ser çavê min. Kak Mekê tu behsê girtû dike heke tu muxalif bizan ez ne partî me ez mirovekî kurd me ez heşerî hatiye bes heke tu ne bikeyî ma bê girtû û partî û ne ne partî gelekî va baş e. Bije ber çi? Ê girtû bi îslametiyê dixwazin heqê me yê tê te xwe na mîsa me yê çî tu sekêt mixin û sekê ka bo mesûlekî yê girtû bîne derê feqîr e. Yekî bi wan bîne derê. Ebûbekirê Heladinî yê li Silêmaniyê gelek însanekê camêr e. Gelek taxmît yê li gel xelkê. Bes yê dihûkê na wala yê dihûkê bi xwedê xwe nevêne xwe bilivînin. Ku ne dibêne telefona min bikin, nevêne gel min bavin. Tişt di partî de. Yani tu dibêjî hindek bi navê Kurdî niyê li xelkê siyar bîn, hindekî bi navê dînî li xelkê siyar bîn. Hema waqe ve waqe hema dibînî sekê Cemal Koçer heye ez nabêjim Cemal Koçer çunku Koçer Koçer xîret e Koçer zelam e nabêtin mirov ser Koçer bidan te ser navê tu her rû dibin be mihazareyê tê te ser Facebookê mihazara day bi xwe ki Ebû Ubeyde hosa nivist Pêxember hosa rabû Ayşe hosa nivist kuro birê min şûre xwe ki were eyalê min çû dest min çû kiça min çû namîsa min çû jin çû Tu bûm tu behsê dikî ez çi pêxemberî ku çawa rabûye çawa nivistiye ez çi dikim? Waya destê te xweş. Heqê me bîne derê heqê me bax serheqiyê bax ve. Were eyal çû. Ev hêk ya dû ez behsê Elî Fetel kem Elî Fetelkê derket bû camekê rîş bû xalê gotî debît em Kurdistanê ava keyn. Ya de bila ava ke ma kerek negirtiye. Eva se sala ser hukmê nû çin ava ket. Ne gotî Amerîka Amerîkî ava kirî. Rast bêjî kak Elî. Gotî Îsraîlya Îsraîlya çi ava kir. Rast bêjî. Bes Amerîka ne Amerîkiyayê çêkirî birayê min. Amerîka serokê Amerîkiyayê çêkirî. Sîstemê sîstem sîstem. Birayê min heke serokê Amerîka ji wekî serokê me va yê min bo talantiya, bo dizîna, bo dixtorit qesabit, bêşerefit, bêxîret da Amerîka xirabtir Somalya bîten. Baş e bira peyame te dî mayke çi ku telefon gelek getin da her bijît her bijît her bijît her bijît her bijît her bijît kerem ke bira kerem ke kerem ke kerem ke Şev baş kak Mekî. Wey şev baş û ser sera û ser çava. Kak Mekî hewcetê xwe divengesî yan heval û bîner min niyasin yan ne yan tu cenabê te. Wellahî tu keyfa xwe tu yê azadî ez nabêjim me kesê ber ku deka nevêt em navê te bêjin ji ber hindê bes tu yê keyfa xwe. Ez çalakvan Hewar Behcet Rêkanî. Belê çalakvan Hewar Behcet Rêkanî ser çava. Belê e. Min rêz û silav bi hemû hemî bînê te henê li pêş û yê piştî hingî jî sehkenê. Ser çavê te. Min rêz û bo hemî kesekî hene nisbet hevalan ser hizbên dî bijî bilî desthilatê axir. Ez bes bîrhatinekî bîme bîra Êgirtûyê de jî ku de kak Nizar û Hecî Ovanî Êgirtû kesên baş hemî hizba kesên baş nav de hene lê nisbe ye. Hemî hizba jî kesên xirab jî nav de hene ew jî nisbe ye. Bila Êgirtû bîra xwe bînî bila Êgirtû bîra xwe bînî wextê xwe giye do tîm tîmê Behdînan daxil bû tîm ne ewa nûkê zarîba hindê te ew nimûne. Nimûna duwê jî kak Mekî bo Goranê. Belê. Bo Goranê, Goran heman şêwe vê gavê du tîm e. Elî Heme Salih 24 saeta layfa da, televizona da, li Facebooka da, Facebookê xwe şexsî peycê xwe tavê te hikmetê. Kekê min Elî Heme Salih tu beşdarî hikmetê de. Kerem ke ve hezar car me te here derve. Te şeş heyv şeş xal tu beşdar bibû wek Goran ew dî. Hizbê me yê muareze jî rastî Hizbên desthilatê ketî partî gelek ji hizbên wê muareze baştir in. Zanî bo çi baştir in, zanî bo çi baştir in. Çi ku ele ez ê bes deqekê bidem bes deqekê bidem bes deqekê. Ez jî dibêjim te gelek cara partî ji êkêtiyê û goranê hizbên muareze baştir in. Çi ku partî elenen ya dibêjin em dizîn, em talançî ne, em hemî tiştîn. Bes ev ê dî îdîaê tiştekê dî dikin û dibine şirîkê dizî. Lawa ez dibêjim partî ji wan re zgûtir e. Ez jî em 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 çalakvan dihên bêrê partî wê ketî diz û gendal in dirist e. Diz û gendal in ew camê wê îtirafê kirin wê binê ha vik em eveyne we nevî çi em eveyne. Waye. Kurt yê bo me kurt vet bir. Bes hizbêtî hîvî ke bila xwe îklayî ken. Eger ez hatime girtin endamê Hizbeka muaride bim dê dîfaê ji min ken. Eger ne dê xwe bêdeng ken. Nimûne kak Mekî. Li şazdeh pênc meha Remezanê me xwepêşandan kir. Em 13 gel bedelî û mêr berojkî em bûne 15 mamosta û rojnamevan ketine ser jinê. 15 kes nebûn çine ser şariha bû me dîfaê ji min ken. Ev e kak bedel. Kak Umêd Beroj çendî hevalên me dê bila keremên xelkê dûkê bên. 15 kes dî kevin doçîn berevanî jî. Waye waye. Ama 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 ke were bes min gotî grûpê ka paşkeftê me 28 hezar kes mamostayê tê de 28 têdanîn xudan cüret û cesaret biçin serdana malbatê te bikin hema. Kak Mekî bo te dî jî bêjim grûpê me konê başe û endam ew dî grûpê mamostayên nerazî li Dihukê ez endamê encûmenî mamostayên nerazî me jî li Dihukê wî jî bo te bêjim. Grûpê konê başkeft ne tenê mamoste ne fermanberê tenduristiyê, fermanberên belediyê, fermanberên rêkopira, fermanberên herîkê, fermanberên dezgehên emnî erê başe hîn jî fermanberên vê hikmetê nîn hîn bo çî nahêne dek yanî bo çî dê vê xirê stayê me mamosta rojkîn em em dê daxwaza mafê xelkî xirê Pêken yê Kurdistanê, li Silêmanî, Xaneqî, ta Zaxo, boçî fermanberê dî. Elhemdulîlah em sê heyva li mal rîniştîne. Elhemdulîlah korona derê xisî film bît film nebît em ê li mal ratib 60 roja carekî bin an heyvê carekî bin em jî wekîn em ê li mal. Bes fermanberê berêz dewam nûke encûmenî wezîran biryar ya bo te dayê heştê heta sê lêl dewamê bî. Tu boçî naçî ez ser şara a? Boçî tê vê xirê sitayê me mamosta rojkê em mamosta dê zarî bêne. Vê carê jî em hatîne girtin pitiriya me mamosta bûn. Nûke jî mamosta Dilşad Guherzî û mamosta Bedel û çendîn heval jor ve ne. Yanî xelkê me bila bila bayîq boçûna min boçûna min a şexsî bila bayîq çi hizba nehîne. Nebêjin ev desthilat e sûgendal in ev hizbên muarid. Hizbên muaride kerem ke hizbên muaride ez navê kesê nû bila hemî beyannamê derbêxin. Mamosta Bedel û hevalên wî û çendîn kes hatine girtin bi xedr û xiyan em qebîl nakin em tij perlemanê sehebîn em tij hikmetê sehebîn em nuhê êdî nuhê ne dayîşan bes hizb bila xelkê me bizanî em bi xwe rêkekê bibînîn bo şinavbirina hemî hizba no vê hizbê hemî hizba em bi xwe rêkekê bibînîn Kurdistanekê ava kin. Boçûna min hîviya hizba Kurdistan nahête ava kin çi hizbe bî. Baş e bira, spasiya te dikin. Me kesên rast û dirist bên û yasa serwer bî ne bi gotin yasa serwer bî. Baş e bira. Emeliyen emeliyen û rêz û silav bo te. Memnûnim. Azadî bo mamosta Bedel û Dilşad Guhezî û Umêd Berûşkê hemî hevalan. Spasiya te dikim, spasiya te dikim, spasiya te dikim. Kerem ke bira, kerem ke. Kerem ke. Belê. Alo kekê me kî çolî başî? Ser çavet bira kerem ke. Her saxbî. Bavê Fatîmayê Dihokê. Dihokê ser çavet min bira. Azizim gelek spas. Wala me ca müdaxilekê bikem ji ser nisbet te cemaetê babo çi tê girdaneyê de babo ew jî mirov ew jî kurd in. Kî kî yekgirtû? Aha aha tamam. Ê kerem ke wala ez hez kem bila. Ê. Ez negirtim bes min dikeva gelek bikê rastî. Dengê baş dengê min tê. Bele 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 têt kerem ke kerem ke. Yani rastî ew jî kurd in. Eke dibêjî mesela kurdîniyê kurdîniyê nake navekî birayê telefon kirî gotî bira ev ew meş behsê hebeşe dikirin za çawa. Bele. Bira ne mesela mesela ew e yekî azad e wek wek hizb û ew bîr û boçûnên wan heye ku ew wek wek rêbaza îslamî bes yanî ev ez henî min tê kelaman kirî rastî min çi xirabî jî nedîtine ev ez min tê kelama gela wekî û her nefsî wî bira derê cewab heyî misilmana gotî Gotî îslamî hemî qet çawan e ne za çawan e. Ê bila ka dê bila wêkê dirist nav hizba xwe bînte derê. Ne ez dibêjim eger îslamî bi ser kevin ev e sebeb çi ye ku ilmaniyet me difaşil in. Ilmanî çi nîne. Lawa îslamî dê bi ser kevin. Weye. Ê kak mekî mesela çêdbît gelekî dijî nav wî da û çêdbît hindekî dijî wê hêzî ke. Bêjim boçî êgir tu tirsinok in mesela. Ez ê cewab te goş tirsinok. Êgir tu bêfireh ne. Dengê tu ne wekî wan e şeqat ane êk şeqekî lê bed rast e. Lê gavkê tu bêjî bira êkî şeqek te be ku tu jî şeqekê lê de ew bêfireh ne. Ew ne Dê baş e ev bêfirehemî heta kengî ev ew jî 25 sal e bêhna wan fireh. Dê kengî ew bêhn teng bît. Dê kengî ew bêhn teng bît. Ka bes bûm bêje min. Ew ew wasa tê digehin. Ew narabin vê navkê meselan wekî ez didî min gote te ez negirtim min kela wan akirî û ez mirovekî misilman im û ez elhamdulillah tê wekî em tê xwe tê digehîn bes ez ne partî me ez ne yeketî me. Belê belê. Bes ew wê gavkê gotî meselan kablayê girtû bîtin hû biket partî kabla behsê notoyekê biket wextê hingê mela bi kirêkar hat Di bireng Xelîl re hat borî û yek newî ya gel baxvet û di wê re hat çûn Silêmaniyê û yek netwî ya gel jî baxvet. Xwedê qebla behsê wî neke. Û li hev jî îslamî bû. Baş e bira peyamê te geheşt spasê te dikim. Baş e gelek spas. Te tiştekê ya tu şê bêjî. Dane bêjî rek min girt ez dîfa şê bêjî. Ez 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 dixwazim serkeşnê bo te dikem û Memnûnim. tu te gelek tişt wazih kirin û ez bo sipasî te dikem rastî ev xelke ji rehekî ve gelek hişyar kirî wek wek kurdekê dilsoz ez te dibînim rastî çi te ez rastiyê bêjim tu mirovekî dilsoz î û wekî axivnê te diyar û ji gelek hevala ku ez niyaz Almanya bo xelkê ev ê ser layvê jî dibêjim Ev ê ku ser layvê hemî ka çend hazir in halê hazir. Min pisyara te kirî û ez geleka niyaz me li Elmanya tu mirovekî dilsoz î, tu ne mirovekî dîfareketî. Ev tiştê te jî gotîn ev ê berê çend layvek hate gotîn ku hindeka telefona te kirî pare dayne te milyona û çend berî ev e rast e. Her bijît. Wellahî min ez ez ser vê nuqtê spasê te dikem, spas bi beşdariya te dikem. Gelekî memnûn. Ez dê ez dê tiştekê dî jî heye ez hez kem vê nuqtê ez hez kem bêjim rastî. Mesela bes deqekê bes deqekê. Alo? Ser çawa kerem ke. Bes deqekê. Belê ez im. A tu yê ser live î. Gelek spas ji bo te kekê Mekî. Bira sebaret wan biradera ku behsê Yekgirtû dikir yanî peyama min ew bo min diya bigehînim. Belê. Gelek spas ji bo te. Bira bi nisbet Yekgirtû rast e xelkê me yê Badîne heş kê diketin heş wan mirova dikin ew ê feqîr. Yanî tavne wan mirova ew ê feqîr ez ne Yekgirtû me û aqilê min ji wan mirova nabirît ew ê dibîjit ez ne hizbe me besa sod ke me nê. Nîvek wan mîsal diaxivin Partî ne, mîsal dibêjin em ji hizba nînî, dirawat yan ev xwe haşê rê. Evrike kab ez ser axaftina te evrike kabirekî bo min nameka rexnê vire kiribû û du sê cara jî nivîsîbû ez ne partî me me eleqet partiya jî verîne ez çime di profoyla wî de neh deh wênê Mesûdî yê belave kirin yê Mela Mistefa yê belave kirin yê zan baş heke tu partî ne bî te het wêne belave kirin û ev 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 yanî çi. Rast e. Vêca nisbet wan min biradera. Bila yê wekî Cemal Koçerî û Umer Koçerî di nav me de bin çiko belkem carekê em li vê jêr biş bikeyn. Carekê tu nesîhetê di xêrê bi me bijin. Mîsal ne wekî Mela Zirçoyo, Elî nizanim çi tiştî filan û bêvanî. Ez çi hizba nînim û ez ne ez nav ez ne di nav vî agirî de me û agirê ew di nav de. Û îşela ew ê tu sa dilê wan tu sa heta mirinê jî di nav vî agirî de bin. Ew hal bi wan pîroz û mibarekî bîtin. Ew ê heta vê gavkê hêviya fatoreyekê nezanim nezanin sîgorte û fatora û heyat û jiyan çi ye. Ji nîkoyê di mayîne tindê be. Ez ne partî me, belê partî wisa ez ne êgirto me. Ew heta mirinê aha di ev se serî bin. Çimku ev Xwedêya gotî hin yanî zulma we zulma şe'bê pitire şiya hikmetê. Heke şe'b xir bibîte yek tab'an dê hikmet pîç bîtin. Bes êk dihêt bît bira ez ne yê girtime bes yê girto wisa Cemal Koçer wisa Umer Koçer wisa filan ez pêlava Umer Koçerî û Cemal Koçerî ez nade me vê biborin yanî bo ew ê dilayfê de nade me bi dinyayê xirekê. Çimku boçî Çar nisîhetê xêrê bo mirovî dibêjin. Tu didiyê yan ne? Berê min a dene dîsko û qehvexane û melhaya û şûlê du sa û şûlê pîç. Belê ew heş ewê diku bi telefonê diavin rexnê dikin ew heş mirovê dipîj dikin. Sade her eve bo peyaman bigehînim yanî. Memnûnim. Çimkî wew halê ew tê de li wan pîroz bît û mubarekî bît. Yanî heta min ê jî bila tu halî da bin çav velhindê bîtin. Ka aye dikengê em pêrê kare bi qatiha te xal af nîne, çine di banyoyê ve af nebît, xedematek nebîtin wek mirovan nezanim çine ber banqeyekê hesabeka banqê bi xwe veken, çavê tan tarî têne van dewleta nizanim dê çawa perey bi xwe înin ben. Ew hal wan pîroz e mibarekî bîtin. Bila ew xwe çêken Emal Koçer û Cemal Koçer û ez û tu û yîdî em hemî dirist în, mişkîlêt me nînin. Hemî îşê me yê şolê me yê dirist e çi mişkîletê de nînin. Baş e bira. Peyamê te geşt. Peyamê te geşt. Dest xweşê te dikim. Dest xweşê te. Ser serê ser çavet min. Kerem ke bira, kerem ke. Ser çavet min. Ez ê başim em ê di layfî de tu zanî ha. Kak Mekî ez zan tu ê di layfî de. Çavê te baş e ke berêzî tarêzeka taybet e hey. Er bijît, er bijît, er bijît. Kak Mekî nisbet hizbayê girtû û hizbayê girtû ya miriye. Belê. Bo çi ya miriye? Bo çi? Ya miriye destê ya miriye destê partî de û ê ketî de û heta di mayekê. Aha. Yani helek tê tapa xwe lê bidet. Her xwedî ya miriye. Ema bikevê du kur û du jinik û du zalam bi çi di miqerê wan soşin. Bo wasa wasa ji xwe xilas in. Wasa ji xwe xilas in. Xud xudê ji xwe xilas in. Belê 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 belê. Xudê wekîl e. Em xwe em gelek heşê girtû dikeyn. Erê. Û gelek jî hizbeka baş e. Bes ez zamin ew hizba bê çek bî ya bê deselat bî ji qesta ye. Xwedê eva ye welê kir. Eva wel wel xelkê kir partî û yekêtî ku heke te çek nebî tu yê ji qesta yî. Bixwebin. Heke tu Bexdayê kir tu çi mirovekê siyasî ye, roşenbîr e, aqil e, xandeva ye, yanî miseqif e yê gelê girtû. Mala ye, diyanet e yê gelê girtû. Belê belê belê. Bes ema deselat nîne yanî ema nizam bo çi nîne ez nizam. Baş e bira spasiya te dikem. Ez çavê te maç kem kak mekî. Xwedê eke ew hez ke sê roj di min qere wan soj in yanî yanî depan hatiye. Erê wala erê Xwedê erê wala rast bî. Erê Xwedê bes kama eqil. Zor zor çakin, zor zor başin. Bes desthilat nîne. Ez bêjim baş e me şûna wa siyaset nîne wala bi xorîne xorê mal bi mizgefta mizgefta birêve me baştir e. An ne? Xwedê pa ez xwe jî bêjim ew çûne cam hane bêjin xwe bikin wan çêtir e siyaset. Erê Xwedê baş e bira. Man min e deme. Eger mirov bêçare be ma dişte cam heywnê bêjin xwe bikin baş e. Baş e bira memnûnim memnûnim. Ez bijî. Ser serê min ser çavet min. Ser serê min ser çavet min. Ka bes deqekê bira. Vallahi ew çila ka deqekê. Vallahi ez bi Xwedê 20 reqem pêk bê. Alo? Alo? Belê kerem ke. Dengê min tê bira. Dengê te tê kerem ke bira. Biraderê berê vê gavê gotî ez û silavê me bûyî jî camêrê gotî hizba Yekgirtû Yekgirtû me bira ezîz. Tu Yekgirtûyî? Bela. Ah, baş be yekê Yekgirtû telefona me kir. Tu bi xêr hatî. Ezîzî tu sax bî eger te vê tu bi te tê zanîn ezî ser bû ergî hevalê te hizba kes kîme Belê belê belê. Nîşan nîşan amêdî. Ah, edê baş e, edê baş e, baş e. Tu gelek bi xêr hatî, ser çawa. Ezîzî sax bî bira. Ez wê biraderî dibêjim wê berî vê gavê. Belê. Du piçekan jinkekan zalamek we got gotî şêt me xerewasî. Erê. Wanê keke min ez êdî Mîlano jî bo hatine bi heşt heyve te meaş newergirtiye. Ewa ne ne ew ê dî ew ê dî hêza hay Mîlanoyê teyên debabê teyên çar pê xasê Daîş hatin hemî revîn. Emerîkî Emerîkî vê re neke heşt ban Xwedê wekîle xwe da me hemî careke dî Tirkî safî kere. Kabira keke xwe di dengê re kiribû gotî vê çime sefrê. Kuro baba dê revî. Sefra çi? Erê Xwedê hemî nîva şevê çûne sefrê li dûkê. Pîkem dî pîkemê nîva şevê bi rêz bûn kî veçûne sefrê. Kuro baba dê revî. Heşt saet heşt nê şevê bû nîva dûkê kabira merziya xwe di dengê re kiribû. Erê wala. Wala min derê çiye seyranê ê baş e çi seyrana zalim tu xwe çi neyê şevê biçî. Erê Xwedê hemî ji Daîş revîn. Ga bira em jî wekî dibêjin ferq nîne tu tu doz bi Zaxo bit Amêdiyê bit Akrê bit em birayê têkîn bes ez xwe dijim hizbeka paqij e û ev ê pata xwe pata xwe jî tê de hey nabêjim em ê tê de nînin birayê min. Erê Xwedê hindekê tê de ew ew nayî mihafiz nayî ez tê nakim ew kamerayekî ATT hey cêgirê mihafiz ya dikê ez bêm ew jî yekgirtû bi quwettir e û yekgirtû yê dane ew ê yekgirtû hemî ne wê li gelî bavît. Partî li pişta wî ne çi mesele ye? Ew ekîd e, ew axlate 100% e, bes ke hizb ke hizbeka ya lawaziya wê ne ne ew e bê lawaz e, lawaziya wê partiya wê dikirî ke bê lawaz. Belê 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 belê. Partî wext wextê me vet me vet hatiye sotin pêş çavê Heke êkî zalam başek, em nabêjin zalam ba efû, heke ez bêjim xweşmirovek yan jî însanekê baş yê taxê heştewta binî bibe û gote telefonê bike tê hemî li wê dê bûn. Rismê Saddamî bo diyar kirine meqerê wan ve gotî wan rismê Saddamî yê tê. Ew hîç sînaryoyek partî kes baş jê nake tê welê hatîn êdî xwe ew çi bêjin xwe ma ewla direwînî jî zû kesê baş jê nake vêca nik sibehê tiştekê dirij jî çêbê êdî kes baş partî nake ne partî û ne televîzyonê de kes baş jê nake. Hezaran hezaran şehîdên partî êdî pê hatibû çêkirin. Ez va rabîta û va va derdê xwe têgirtiwa. Şên bila telefona te bikem wextê xwe xirab nekim. Waya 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 waya. Hezaran hezaran şehîdê partî ne va ê girtiwe bide çêkin. Heke ez bêjime te ez kurê ku bira maleka partî me ka ez çawa bûme ê girtû gelek va zehmet e jî. Bawer bike belkî dinya alem bawer neke. Ez kurê yek ji wan mirova bûme kurê zengînekê Dihokê bûm. Belê belê. Bes sera vê qumara bênamîs û sera vê vê tiştên xirab û gel vî az û germa bî yêdî û yêdî û yêdî em xwe biriye têra bikin. Waya waya. Tu nîvareke jî bi zivriye ve her baş e. Baş e bira spasiya te dikim, destxweşiya te dikim, telefon gelekê tên. Çav nema çi deme kê bira. Ser çavet min, ser serê min, ser serê min, ser serê min. Sefîn kal û kodê bi kede kengî te em te wegî babo. Alo? Belê. Serçavet min, kerem ke. inşallah. Memnûnim. Tu yê live î da kerem ke. Saz bî Xwedê ji te razî. Ez ya tiştekî girîng bêjim te. Kerem ke. Ez xwe di jina te û jina Evînê derdim baş e. Ha, bera Xwedê. Bera Xwedê, bera Xwedê. Bera Xwedê. Evî biraderî, bera Xwedê. Hemî hedefa wî ew bû xebera bêjte min. Evî biraderî telefon kir, reqemê wî jî 0162 min xezin ki deqekê. Axift, ê bide min birayê me kî, ê bide min birayê me kî tu yê çanê. Yê min dikete birayê xwe û piştî hingê xebera jî dibêjte min. Ê baş e, êk exlaqê wî ew bî. Min bikete birayê xwe û piştî hingî yanî diyar e tu tu xwe jina birayê xwe jî we dikey. Yanî tu behsê şerefa xwe jî dikey. Tu behsê xîşikê xwe jî dikey. Yani ez têna gem tê dibêjim birayê me kî tu yê çanê nizanim çê û tu bes heta xebera bêjte min. Yani dizanî heva kenya min va min gotin Fransî kenya min pê tên. Yani xwe şelekê dî bigere. Tu yê hatiye Elmanya ez sedê sed zan te li cuya teqdîm kî te yê got ez ji ber partiyê re bîm. Çi got xelkê devera Behdînayê. Sedê sed te yê got ez ji ber partiyê re bîm. A nuke çim dîf ektê te li cuyê bigerim Tu ji ber te li polîsê Almanya te got ez ji ber partiyê re bîm. Yê hatiye Almanya ve du saete telefona min lê det. Xwe dikete xweşkir şarî birayê me kî wî piştî xeber dibêjte min. Yani Eqil eqil biçeka eqlî bîne serê xwe mama tê hatiye Elmanya bi xwe fêr be bi xwe tiştekî bielime bi xwe zimanî fêr be bi xwe xwîndinekê bi rêve be wellahî dilê min te sojît Xwedê dilê min te sojît ku tu xebera dibêjî Xwedê Xwedê ez aciz nabim bêje ne muşkîl e bes dilê min ê bi te sojît ku tu xebera dibêjî min. Eva çi terbiyet e, eva çi şûl e, tu yê hatiye welatekî pêşketî here bi xwe bixwîne here bi xwe şûl bike here bi xwe ilmekî bigire. Here şû ke çawa ke. Ez muteekidim nika dayik û babê te kere bi mala xwe danîne. Nika dibê meaş in. Yanî eva çi te xêr e tu çi tu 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 hem miyo ji te veke telefona me kî amêdî kir û ser layfê xeber gotine min. Dê me kî xew te da te xwarê dê layfa xwe girî dê çi te mal û birayê min em ê şoreşekê dikin. Em ji gulê tewe natirsîn, em ji xeberê tewe natirsîn, em ji tiştekî hewe natirsîn. Îca va şûla neke, va şûla neke. Bi Xwedê gelek car telefona min dike ez ê ma dê min kerem ke dê têr xebera bî, ez bêjim ya bêje dê, dê kerem ke, dê. Dar me were telefonê tu xilas bûyî, tu xilas, dera bi xêr bijî. Yani çi? Kuro dinya te guhartin, dinya te guhartin. Hîn jî xwe biguhorin, hîn jî xwe biguhorin. Tu ya li Elmanya ke tu zelamî, were def min. Were ez ê ez ê te bînim û hîn çayekî vexwîn. Ez tu zelam nînî. Tu zelam nînî. Reqemê te yê Elmanya bû. Were da ez tu pêk verîne xalê. Ez ê li Berlînê. Kerem bike were da te bibînim. Were ez tu minaqişê de bikeyn. Minaqişê bikeyn tu bijî xebera dibijî. Were minaqişe min ke bijî tu bijî rexnê digirî. Eva zora muhîm e. Yani eva zora muhîm e. Were em de minaqişe. Yani ez gelek cara hez dikim partiyek bê rexname bigirît. Mijda min me kiyamê tu yê xeletî. Ev tiştê te gotî hemî direw e. Were ez ê bi te eksa wê sermînim. Partî nizanît mijara lê biket. Partî nizanît micadelê biket ya siyasî. Partî nizanît minaqişê biket. Çi dizanît kuştinê, meqersotinê, xebera. Kuştinê, meqersotinê, xebera, talanê, diziyê. Werin ez tehedda dikim partiyek bila bêhet, bila bêhet xebera nebêjît, were bihêt bêjîte min ev sehbeta te kirî serî heta bên direwe ya rast ev e. Nahên, nizanin. Min ev rike bi hewe digot. Heresê Mesûd Barzanî heşt kiçeka wî ya kirî, kiça yekî ji we ya kirî, kuşt. Were bije min we nîne. Ew zehbeta te kirî we nîne. Bêje eve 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 musîbeteka geleka mezin e. Kak Sefîn. Silav û rêz, şev baş kak Mekî. Şev baş, şev baş, şev baş. Ez hêvî dikim tu van cure mirovêt bi vî şêwêt eqil sivik ez bawer im hindî min partayatî kirî evêt xebera bijin partî jî hajê nîne hindek ji wana belkî hajê hebetin wekî cihêt diyar bes evêt wek vî hema wisa tên sifret layfa da ekîd cihekê meselek atifiya bo çêbî yan behsê mirovekî wî hatî kirinê gentelek yan tîrorek rastî jî çekê nezanî cahilî xeber in. Ja mirovê nezan û cahil jî bila mirov bi te gotîn de ji re bihêlitin çekê xwe bi kar bîn tev çekê lawaz. Ji lawaziya wan van mirovan eger xebera dibêjin. Min diviya beşdariyê bikim destxweşiyê li te bikim vî bernameyê. Spas te dikim. Sebaret hevala bi çekê tund. Daxuyandî avêt ê girtûyê û hindek ji wana jî tîm heftê got penc lê kirin partiya. Azadî azadî bila ew jî bên dijî we ba. Azadî na eger min behsê tîm heftê kir ew jî yek ji bêjin şoreşvanê me ye. Waya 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 waya. Min vê dest bêjim te behs li babetê tîror kirina gelek endamê Yekgirtûyê kir û ya ji min ve mebesta te ew bî ku xwîna wan endamê Yekgirtûyê hatîn tîror kirinê ya hatî wergirtin û Yekgirtû wek hizb ya xwe li ser wê xwînê bêdeng kirî anku ser Parêt wergirtî xwe bêdeng nekiriye parêt wergirtî parêt wergirtî. Parêt wergirtîn ez dibêjim Wek hizb û wek malbat jî lewa nebên xwe devê xwe vekin. Ez dibêjim wan malbata evê kes karê wan hatîn tîror kirin yan şehîd kirin ez çawa bêjim ê ez nizanim çi navê lê bidim eger ji qalibê siyasî em derkevîn em dibêjin yê mirî ev şerî bes qalibê siyasî herêk dibêj dayana xwe şehîd li vêrê ez dibêjim malbatê wan eger we xwînek wergirte heqîqet ew hizba ez gel bim bavê min bêt şehîd kirinê û hizba min xwe beramber wê xwînê mit ket û bêjit min jî ha vê xwînê wergire em neşên çi bo te bikîn ekîd eve qîma lawaziyê ye ez xwe êdî namînim gel wê hizbê rastî jî dibêjim êgirtû hizbeka miyên rew e pitiriya wê salûsiya ezmanî xwe înay pêş û hindek hedîsên pêxemberî û hindek ji ayînê pîroz yê day ber singê xwe. Taban gelek reftarê têgirtûyê ayînê pîroz û Qur'ana pîroz û Xwedayê mezin jê berî e. Ji ber ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de ser zarê zimanê pêxemberê me silav lê bin ya gotî dizî heram e, qetil heram e. Çênabe tu gel wî mirovî jî heval û hevdost bê evê qetilê zinayê dikin û evê diziyê dikin. Li vêrê em ê bêjin qiyada Yekgirtûyê te xêr e tu gel diza beşdar bi navê hikûmeteke ilmanî. Li vêrê em dibêjin Yekgirtûyê te xêr e tu xwe li ser qetl û qutîl û tîrorkirina desthilatê bêdengî dikê û birayê te yê kursîkê ye, birayê te yê sifra pare ye. Li vêrê te Xwedê ji bîr kir ke çênabe tu hevalîniya qatilî bikê û dizî û heta dimayîkê. Li vêrê pêwîst nake em xwe serê Yekgirtûyê aciz kîn. Yekgirtûa xwaroyê qiyadê mix nav da, mirovê şerîfê di nav da, mirovê curetê di nav da, cerîê di nav da bes bedaxewe ew mirovê muxlis, ew mirovê cerî, ew mirovê mebdeîyê di Kurdistanê de hey Yekgirtûyê nebire cihê biryarê. Ji ber ku Li cihê biryarê kabra cerî e, tenezilê nake, muxlis e, lê muxlisatiyê kir ji ber hindê ê girtûyê herçî kesê wiyê viyayî wek partî te gelek xelekê diya gotî ê girtû û goran û newey nwê eve hemî kompaniyê di mala Barzan in eve hemî kartone ne heqîqet te behs li tîrorkirina wan endamê Zaxo Spas te dikim. Eger tu şêb kurdî kak Sefîn xwedê telefonê dî ji gelekê tê. Gelek kurd kim te navê hevçeperekî min got wekû tohmetbar Kîşk? Azad Seîd Xelo taban ez ez ew hevçeperîm di gelek şera de di gelek ciha de biraderiyeka zor zor nêzîk me li gelek heye bo min cihê daxê bî navê wî hatî gotinê bi rastî heta vê deqîqê jî Min nizaniye ku ew tometbar e yan penca tometê bo wî dirêj Ew ê resmê wî ser kursîkê birîndar e. Belê belê ez Belê belê malbatê te wa şehîdayê gotiye. Malbatê te wa şehîda gote min. Ev e ji mêje ye. Rastî jî ez xwe ji vê çendê beriyê dikim. Ez wek hev çeperekê wî renge ritba wî di eskeriyê de ji ya min bilindtir bit, ji min pêşketîtir bit camêrî wextê ez ser pêşmerge an ew partî. Bes hevçeperekê zor zor nêzîkî min bûye û Zor zor me nan pêk ve xwariye û gelek cara jî di êk sat de di êk dem de em ê tûşî mergî bîn belê Xwedê Teala rehat me bibexşîve. Li vê rê ez ez hêvî dikim eger malbatê wan a zanyariyê wan dirust in û ev penca tometê bo vî mirovî dirêj Kak Sefîn, Kak Sefîn, wextê ji xwe pêşadana Zaxo çêbî ev kabire birîndar bû teswîrê bela babû. Wê demî de malbatê diva gote me a evî ye wekirî, a evî ye wekirî. Ne nûke, yanî ew şêkê me dizanî. Min wê wî dîtin jî ke her çende bo min rastî jî bo min nexweş e ku ew ketî bi wan derava de. Ez hez dikim eger ev melûmate rast bin malbatê di wan endamê têgirtûyê ku rast e miheqeq dizanin û ev e tawanbar e. Ez li vêrê hez dikim malbatê di wan partî tohmetbar kin ne wekû şexsê wî çunkî wek şexs me hevalê niya digel hey. Baş e bira. Geş peyame te geş kak Sefîn. Erê bes xet ê. Werin me şoreşa hejar û mezlûma çi kire em çi bikîn serî ji êgirtoyê ji bistînîn. Êgirto ev e şinoto êkî were pîcameyî ya bêj xelkî werin tu neşê desthilatê bêxê. Goran û filan û bêvan şoreşa hejar û mezlûma. Er bijî. Xwedê ku Mesûd Barzanî dibînin ew qiyadiyet we wesa xweş dikênin wesa xweş dikênin. Baş e bira sipasê te dikim memnûnê te me sipas bi beşdariya te. Her bijît her bijît her bijît her bijît her bijît. Kerem ke mam kerem ke ji Amerîka. Belê kerem ke belê belê. Gera min e? Erê gera te tu serxatî kerem ke. Ez ez gele dest xweşiyê li te dikem Mekî. Spas. û li wan biradera dikem ew ê te xwe yarmetiya te dikin. Rastî supasî gelekê me bû hûn got. Her bijît, her bijît. Belê înşallah ew ê rojekê were ew potê kolanê Duhokê û li cadê Duhokê ew ê rabin em ê peykerê te û Welîd dane wêrê. Her bijît, her bijît. Ez birayê hewa me, ez birayê hewa me. Peykerê şehîdekî dan. Heke ez şehîd bûm bila, heke şehîd nebûm ne. Sipasê te Erê dikim. belê ew ew sanemê ew sanemê vê gavê li wêrê ew ê hindî hindî qesrê du tebeq dibilind ew pota ev ê rabin yê te welî dibîşte. Her bijît. Ne ne ew ew tu ziman ew tu biçin ew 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 sanemê de danan. Wala ew sanem rast e. Nuqtayeka dî min diviya ez bêjim li ser mesela Êkgirtû û partî û mala Barzaniya. Belê. Ez ez berî berî wê bû te bêjim rojekê yekê Emrîkî li gel min şûr dikir me behsê Ehrîmanî dikir. Êdî gote min gotî Ehrîman gelek nînin di vê dinyayê de Ehrîmanekê hey. Ema ew Ehrîmana gotî bixwe Ehrîmanoka çêdiket. Got ew Ehrîmanok jî bi îngilîzî dibêjinê Demon. Êdî got got ew bi xwe wa danît û şûlê dixwe pê diket û ew dî. Êdî heke nahiyeka kurdewarî û kurdayetî em temaşeyî meselê bikin, Erdogan Ehrîman e û Êkgirtû û Partî Ehrîman û kit wî Ehrîmanî ne. Ha, yani tu dibêjî her du tabiî wî ne. Her du tabiî wî ne. Yanî yanî êk yê miriye Ehrîman û kekê miriye ew Yekgirtû ye. Evê dî wekaleten li gel Ehrîmanî her du mesela bi rêbak dibet ya xwe jî û ya Yekgirtû jî. Heke rastî rastî her du ehrîmanokin her du ehrîmanokê Erdogan. Baş e pa boçî partî me qeret ehlîmanokê dît ew ê sojît boçî yanî eva çawa ye çawa tu tu vê tefsîr dikî? Boçî boçî sojît çinku Evrûke dibêt ew di bêdeng bin. Yanî wekû xelayê DAIŞ Sûriyê û Iraqê çawa dimirîne û dinivistîne ewa dibêt ewa dibêt Ehrîmanê mezin dibêt ew ew dinivistî bin. Bo roja pêwîst qeza te. Dinivistî bin çunku Ehrîman û Kêşwa Mastir yê bo her du ka şûl dike. Belê belê Evê belê. ku hewa vê gavê li Ehrîman û kê mezin bît yê siyasî. Eku gava dî te gotî îslamiya siyasî, îslamiya siyasî û caşê siyasî. Me jî caşê siyasî yê tên me û me caşê îqtisadî jî yê tên. Evî me evrûkeke xeter li ser Kurdistanê caşê siyasî ne. Heke caş wekû caşên me yê berê salê şêsta daba ew xeteriya te li ser gelê me nedibû. Belê caşê siyasî ne lewa û xetera li ser gelê me. Baş e kak Husên, spasiya te dikim, spas. Belê, belê bi rastî bi rastî yanî heke heger ew bê ew.